Êvara we bi xêr, bînerên Çarpel Medya û Peyv TV'yê wek eva 5 sal e ku Çarpel Medya Peyv TV vî bernameyê bernama Rojeva Rojava ku pêk tîne îro jî dîsa em bi heleqekî din vî bernama xwe û di rojevekî germ da em ê vê bernameyê pêk bînin. Di vî bernameyê de helbet vîdeoyekî me heye, pêşî em ê guhdariya vîdeo kin û li gel mêvanê xwe Doktor Celal Mela Elî û her wiha mêvanekî me yê dinê jî hêja heye Melva Elî ew jî problemekî kurê wî lingê xwe şikênandiye got eger bikaribim ez ê werime bernameyê lê em nizanin ka ew ê dê were yan na. Pêşiya ku em derbazê bernameyê bin kurte vîdeokî me heye em ê guhdariya kurte vîdeoyê kin û paşê jî em ê dest bernama xwe kin kerem kin kurte vîdeo mijarê me. Belê Birêz Doktor Celal Mela Elî tu bi xêr hatî ser sira ser çava. Mamosta Elbaqî tu jî bi xêr hatî û mêvanê me Melva Elî eger bikaribe wek cenabê te jî gotibû ew ê were ji ber ku lingê kurê wî şikestiye dibire nexweşxanê ka em binêrin em hêvî dikin tu ewkekî giran tune be û ew jî bikaribe were bernameyê. Lê pêşiya ku em ew bikin em carek din ji beşdarê xwe re jî dibêjin hûn bi xêr hatine û wek her gav em dibêjin bi têbinî û pirsê wan dê bernama me dewlemendtir bibe û em care ew dibin lê pêşiya ku em dest bi bernameyê bikin Mamoste Elbaqî dê mêvanê me Doktor Celal Hac bide hinekî bide nasî her çend berê carekî jî bibû mêvanê me lê dîsa jî em ê wî karê xwe bikin kerem kin. Belê spas Kek Mîrza bi navê Peyv TV û Çarpel Medya temaşevanên hêjan xêratinê bo teva dikin û xêratinê bi mêvanê xwe yê ezîz Doktor Celal Mela Hacî dikin. Û xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê bi rastî dîroka wî, jînengeriya wî dewlemend e. Ji roja xwedîtiyê di nav tevgera siyasî kurdî de ye, ew cara yekemîn sala 1972 a bibû endam di tevgera siyasî kurdî de, di dema ku çep û rast hebû ew di wê demê de çalak bû. Û ji mêj vî jî derketî ji welat li Amerîka dimîne rûdine li wir jî gelek saziya serkirdaya wê kiriye. Ji mêj ve ku me got li Amerîkayê sala 1988an bû serkirdê saziya Kongreya Niştimanî Kurdî li cihekî navê Rozanayê. Paşre li New York bû serokê komelên Kurdî ku li wir bi tevayî her wekî dî jî li gelek wîlayetên hawîrdorê bû serokê komelên Kurdî li wa dera. Her wekî dî jî pêwendiyê wî bi rehmetî Mam Celal gelek hebû û wek şêwirmendekî wî bû dema ku Mam Celal serdana Amerîka dikir. Û bi rastî jî me gelek wêneyê wî di rojnama dîtin her du bi hev re. Wekî dî jî çalak bû di zanîngeha Harvard wek şagirtekî li wir xwendina xwe li wir jî qedandiye wek endezyarê erkîtektorê û li vê dawiyê doktora jî tê wergirtî doktor digrî. Em çi bêjin her wekî dî jî îro profesor e di zanîngeha San Diego li Kalîforniya. Dersa dide şagirtan wek profesorekî li zanîngehê. Wekî dî jî di warê giştî ya siyaseta civakî ya siyasî ya Kurdî her tim dişopîne wek siyasetmedar wek çalakvan. Gelek hevpeyvînên wî di kanalên Emerîkî de hene. Bi rastî jî min gelek ji wan şopandin. Doktor Celal Mele Hacî mirovekî Kurdistanî ye. Yanî ew çi kêşe li çi perçê Kurdistanê diqewime ew dibe xwediyê wê li wir li Amerîka û bersiva êşa û azara miletê Kurd li hundirê her çar perçê Kurdistanê dike. Bi taybetî dema Helebçe dema ku mişextiya milyonî sala 1990 de li Kurdistana Başûr hat kirin rolek gelekî baş lîst û bandorek baş li civaka Amerîkî kir da ku piştevaniya miletê Kurd bike. Doktor me wilo bi kurtî kurte jiyana te got ez hêvîdar im bi dilê te be û tiştekî zêde li cem te be paşê tu kar lê zêde bike. Bi temaşevanê se berî ku ez berdewam bikim kek Mîrza bela xwişka Newroz Peyv TV girê bide bi weşanê ji ber cem me Peyv TV nehatî girêdan. Ji bo ez karibim par vekim li ser malperan û temaşevanên me jî baş zêde bibin û li me binirin. Zêvîdar im Newroz dengê min kir, karibe Peyv TV her wekî dijî malpera me ya nivîskar û rojnamevanan jî karibe girê di wê tiştekî gelekî baş be. Belê Kek Mîrza tu kare bêguman wego Kek Mîrza jî got hevalek me ye dî hebû Malva Elî ew jî çalakvaneke bi rastî rojnamevaneke karîbû Ew jî xeleka me îşev dewlemendtir bike, lê belê ew tişt bi serê kurê wê qewimî li nexweşxaneyê ye, me jêr danî got eger derfeta te hebe dikaribe hinekî jî derbas bibe wê tiştekî baş be. Û zata got derbas nebû, ez û kek Celal em ê baş guftugoyê bikin û em hêvîdar in ku xelekek baş be bi dilê we be. Belê kek Mîrza derfet ya te ye. Belê helbet karên ku birêz Doktor Celal kirine her gelekî zêdetir e lê di vir de ancax me kariye em wî bêjin û em derbazê mijarê xwe dibin. Belê mijara me ya ewilê me gotibû ew du roj berê niha yani 26 vî mehî de ku du roj berê bû bi beşdariya 50 partiyên Kurdistanî, Rojavayî û her wiha gelekî rewşenbîr û mafnas û her wiha kesayetên ya jî berpirsên dervayê welatên derve wekî Fransa û derên din bi civînekî nêzîkî 400 kesî konferansekî li Rojavayê Kurdistanê hate kirin. Di wî konferansî de elbet ev konferans eva demekî dirêj bû ku hem xelkên Rojavayê Kurdistanê û hem jî hemî aliyên Kurdistanî, partî û rêxistinên Kurdistanî çaverê bûn ku ev konferans pêk were. Di vî konferansî de mebest û daxwaza xelkê me ew bû ku ew aliyên siyasî yek bin, bi yekdengî bikaribin ji bo bi destxistina maf û azadî û gelên li Rojavayê Kurdistanê bi dewleta ya jî aliyên dewleta Şamê re bikaribin bidin bistînin bi yekdengî ku bikaribin bigihîjin mafê xwe. Helbet di wî çerçoveyê de ev civîn çêbû, ev konferans çêbû lê em ê bi mêvanê xwe re vî konferansî li ser xalên ku hatine lihevkirin yeko yeko em ê li ser wan biaxivin û ew xalana ji me re çi didin, çi nadin, çi tînin, çi ji me distînin em ê li ser wana eger bikaribin dê mêvanên me bersiva wan xala jî bidin û paşê em ê li pirs û bersivê xwe carek din bizivirin. Belê Doktor Celal cenabê te carek din bi xêr hat. Mamoste Mîrza berî got pirsê xwe ji Doktor Celal bike ez ê ez ê hinekî dakevim şêr backstageê ez ê serrast bikim vê mesela teknîkî û tê pirsê xwe ji mam Doktor Celal bike. Baş e? Baş ez ê niha pirsê xwe bikim. Pirsê xwe bike. Belê. Belê. Baş e. Birêz doktor wek min wek kurt behs kir ku ava demekî dirêj e hemî aliyên Kurdistanî li hêviya vî konferansî bûn. Ev konferans pêk hat bi kêmanî û zêdeyî wî cenabê te vî konferansî û xalên di wî konferansî da. Çi ne û ji bo me çi dibe çi distîne eger bikaribî behs bikî li ser wan dîtinê xwe pêşkêş bikî ez ê kêfxweş bim. Zor spas kak Mîrza. Ez ez kêfxweş im, ez dilxweş im, ev te re ma û bi kak bavê Manî re ma û û miletê xwe re ma. Konferans bi rastî tişkî dîrokî bû. Ama weke min weke weke min weke takekes ev 55 sala li benda konferansekî weke vê bûm. Ji ber ev 55 sala ku ez tevlî tevgera Kurd bûma li Rojavayê Kurdistanê û piştî wê re sala hefteyê ve dikare bêje û sala heftê û heşta min karî weke qutabî ez werim Amerîka û ji wêngê ve her weke di xewna min ew bû ku rokê ji roja em Kurdê Rojava em karibin konferansekî çêbikin û em karibin serkirdeyekî ji xwe bidine xuyakirin. Diyar e ku ew roj hat, ev roj hat û bi rastî rojeke dîrokî ye ne bes ji Kurdê Rojava bi tenê re, ji her çar parçeyê Kurdistanê re. Bi rastî yanî ez gelekî geşbîn im, ez gelekî dilxweş im ku ev tişt çêbû û ji min re bûye weke cejnekî yanî û ji hemî Kurdan re ê Kurdê welatparêz ê bê cejn ji wan re û di wextekî guncaw de hat, di wextekî ku weke dibê çarenûsa me Kurdê Rojava ê tê de ê bê diyarkirin ev hat ji ber ku xelkê me ê Şamê ê ku desthilat xistine destê xwe de insana hinekî hişk in, insaneke insana îslamîst in, insana ji xeynî dixwazin weke çawa behsiya bi navê bi navê weke dibêjê bi navê erebiyetê şofîniyeta xwe li ser Sûrî û bi taybet ser me Kurda sepand. Diyar e ev şer e û grûpa wî însan cîhadist in, însan weke bê mislimanê tundere ne. Dixwazin ew şûna behsiya bigirin û karibin weke behsiya careke dî Kurda bin dest bikin, Kurda weke gotî we dûrî weke dibê rêvebiriya Sûrî bikin. Vêca ev konferans bi alîkariya sergirdeyê Kurda pêk hat, çi kak Mesûd bê, çi kak weke Bafil bê, çi xelk cemaetê me Qendîlê bên, çi weke dibê serok Ocalan bê, çi Hêzê navdewletî ê weke Amerîka, weke Ferensa, weke Brîtanya, weke Alamanya gotî xwedane vê meselê û birêvebirên û hiştin ku pêk bê û dil xweşîke mezin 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 ji me miletê Kurd re pêk hat û xalê wê jî weke ku diyar e ji her kesî re xalên tê de hatine pejirandin ji bo me Kurda û xalê dî ji bo Sûrî bi gelamperî Xalê me weke ku diyar e em dixwazin bidine xuyakirin ji Şamê re ji dinyayê re ino em miletek in em gotî di Sûrî de û em miletê duwan e piştî Ereba divê em wa weke divê hevseng bin ew em weke hev bin em karibin Taban bi alîkariya bi alîkariya çi? Ev wekî dibê kesê dî bin weke mesela em bêjin çi Ermenî bin, çi Aşûrî bin, çi Siryanî bin, çi Dirzî bin, çi Elewî bin, em bi hev re bi yek destî em karibin vê weke dibê vê qonaxê bi hevdû re em bibine serî û her keskî ji me her weke dibê pêkhatekî Sûrî karibê beşdariyê bike di vê hikûmraniyê de û gotî karibin gotî şandekê pêk bênên bi şênî Şamê karibin guftûgowa bi rayedarê Şamê re bikin û em daxwazê ji wan bikin ku mafê me bêne wekî bêne nivîsandin di zangowa Sûrî de, zangowa wekî dibê ya Sûrî wekî û mafê miletê dî jî pêkhatiyê dî jî ê Sûrî ku pêk bê. Bi kurtî ez ez vê dibêjim. Belê. Gelek spas doktor ez dizanim ku ez ê Mamosta Elbaqî te karî guhdarî bikî? Belê belê me guhdar dikir bijî doktor. Gelek baş e. Gelek baş e. Yani doktor bi bi giştî bê ku tefaswat bikeve navê bi giştî bi ew te hinekî dîtinê xwe anî ziman. Lê ez dixwazim ku em xala yeko yeko binirxînin û bêjin ka ev xalê ta ji me re çi dibe çi tîne, gelo ev xal temam in, temam nînin, bi dilê me ye, bi dilê me nîne, bi dilê gelê Kurdistanê ye, divê em wana ev bikin. Bi rastî di serî de ji wek min got ku ava çend meh e bi taybet ava çend elbet ji 2012 vir de hewl heye hebû ku her du alî ya ji aliyên siyasî yê Rojavayê Kurdistanê bibin yek deng eger ew çax bibûna belkî ne em li qonaxekî din bûn lê nebû nebû piştê 13 salî anca me karî em hev qane bikin em hatin ba hev û li ser hinek xala jî li hev kirine. Di van xala da bi dîtina te çi hene? Yanî ji bo ji bo Kurda çi tîne û çi ji Kurda distîne? Eger bikaribî wisa bi ew behs bikî dê gelek baş be. Belê spas Kek Mirza. Bi rastî berî ku ez herim xalên ku ser hatinin yani li hev kirinin li ser bi rastî du kaxezin yek ji bo mesela niştimaniyê bo hemî Sûriyeyê û yek ji bo mesela Kurdiyê taybetmendiya netewa Kurd ka îro ro Kurd li Sûriye çi dixwazin. Lê berî wê ez bêjim yanî çima îro ro li hev hatin û ne berî we gote got 14 sala. Berî 14 sala Beşar el-Esed hebû îro ro Beşar el-Esed tune. Dema ku Beşar el-Esed hat qewirandin ji Sûriye an jî reviya an jî hat hilweşandin rejîma wî tiştekî nû rewşek nû taze hat peydakirin. Û bêguman wek ku Doktor Celal jî got ev hikûmeta hatiye li ser hukm îro hikûmetek radîkal e, hikûmetek olî ye. Wek ku em dizanin civaka Sûrî berî ana jî manî bû ziman civakek sekular e, medenî ye, bajarî, şaristanî ye. Yanî vê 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 rejîmê zû zû qebûl nake. Wekî dî jî firsetek yanî firsen derfetek zêrîn ji bo Kurda îro ro piştevaniyek nav dewletî ji bo Kurda heye. Kurd dikarin bi rengekî mezin an jî daxwazê xwe herî xurt bidin pêşî ji ber hikûmeta şer'a em bêjin hikûmetek lawaz e îro ro gelek bawerî pê tune. Wekî dî jî mafê me ye yanî bi rastî ew maf tiştê ku xwestinin Kurda yan jî her du hêzên me yê Kurdî tiştên realîstî dikin waqiî nin yanî îro ro ez dikarim vê wek nimûne bêjim li vir li Nerwêc miletek heye jêr bê Samîsk Samere 50,000 kesek Mîrza 50,000 kes in Parlemana wa heye, zimanê wa misewger e, televîzyonek beşek televîzyonê dani wa her roj çend saet e. Poçet yanî pere, perê dewletê ji bo herêma wa hatî terxankirin. Yani ema em jî kêmanî wek em vê nimûneya Nerwîj bistînin li gel xelkê Samîsk yê gul cem me yê gul jorin. Yani em karin wek dewleta Sûrî jî bi vî rengî xwedî bibin. Yani baş yani ez bêjim her du hêzên me yê Kurdî hinkî jî ji mavê xwe wilo daketin. Gerek doza perleman bikin. Doza perlemanek Kurdî bikirine di hundirê Sûriya de. No em jî netewek in. Yani divê perlemana me hebe, divê yani hikûmetek di hundirê hikûmetekê mîna sîstema ku li Kurdistana Başûr heye. Lê dîsa jî bi nermayî çûne meselê û bi zîrekbûn çûne meselê û meselak dîplomasî bêguman jî ji ber ku nûnerên Emerîkî li wir bi Scott Paul yani ew li wir xuyayê şîret ne ew ji li wa dike dibe hêkî bi nermayî herin vê meselê ji ber hikûmetek taze û nû ye ew helwesta Tirkiyê em ber bi çav bisînin helwesta dewletên Erebî ber bi çav bisînin lê dîsa jî ez dibêjim kongerek serkeftî bû ez bi xwe pîroz dikim. Hevalek me ji alî me Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd ew nûnera me bû li Qamişlo hazir bû kongerê. Wek min got her du alî jî her du hêzên me yê Kurdî çi ENKS bi çi PYNK bi yani partiyên ser rêveberiya xweser her du jî li hember hev nermayîk dan. Yani ew ne mesela girêdkwîtka yani eger yek bêje tiştek ev problemeke dema li wê meselê nerîn yani mesela alên ku hatin hildan yani me digot bes ala Kurdistanê bê hildan lê ala KNK hat hildan û ana PYD hat kir yani ev ne gelkî derdê bi rastî dîsa jî em miletê Kurd inkî wilo dilsoz in bi hev re wexta armancek mezin li cem me hebe mesela netewî mesela hestê netewî ev meselê biçûk em winda dikin ber bi çav ra dijênê. Yani ev bûn derbarî bêguman hevnivîsên ku ku nivîsandine jî Kek Mîrza bo pêşerojê gerek li ser bixebitin. Yani ne bes yani ana kaxeza Kurdî bixwînim bê çend xal in 11 xal in ez bixwînin her xalek jê hatî nivîsandin gerek her du hêz komîta ji xwe çêbikin şêwirmenda ew kesê yanî serbixwe yê akademî yê siyasetmedar yê ku ji dervî tevgera siyasî kurdî bikin şêwirdar ji xwe re komîta çêbikin her xalek gerek komîtek wê hebe karibin roja ku herin Şamê deynin ser masa hikûmetê her xalek dagirtî bin hemî tiştê we hazir be. Ne wela destek li pêş û destek li paş û herin yala ev kaxeza me û hew ne zêdetir na. Divê yanî kesên pispor di nava de hebin, kesên yê mafnasî di nava de hebin, kesê zimanzan di nava de hebin, ji ber zimanê me ne ne yê erebî, zimanê me kurdî ye. Lê belê gotinek bi zimanê erebî dikare bi gelek tişta bilîze, tu mafê xwe winda bike. Wê çaxê zimanzan jî divê di nav wa kesa hebin, kesên siyasetmedar. Ji ber şandek gotiye şandek neh kes wê herin Şamê. Neh kes heger siyasetmedarê hene ber bi çav bin, bi rastî hemî jî imkanatên wa em bêjin yê akademî ne gelkî hildayînin. Lê belê belkî serborek wa yê siyasî hebe okê, lê belê ne gelkî zanin mesela mafnasiyê, mesela qanûnî yasayiyê, mesela ziman, mesela gelek tişt aborî, gelek tişt henin gerek yani kesên pispor bi xwe bibin wek şêwerdar nuka di vê nuqteyê de em çi karin bêjin, em çi karin danûstendinê li ser bikin. Îca tu bixwaze ez karim xala bixwînim, tu jî bixwaze jî derfetê bike. Na ji min re ji min re xala xala sisêya giring e ku min li ba xwe nivîsandiye. Divê destûra Sûriyê divê mafên neteweyî yên gelê Kurd garantî bike, pabendî peymanên navnetewî yên mafên mirovan be û azadî û mafên jinan biparêze û beşdariya wan a bi bandor di hemû saziyan de misoger bike. Belê. Ji bo min bi rastî hemî hemî ewkên Kurda daxwazê Kurda û û pêşeroja Kurda di vî xalî da ye. Ji bo wî ez dixwazim em li ser vî xalê hinekî biaxivin. Wextê mesela wek nimûne wextê ku dibêje dibê mafê netewayê Kurdistan di destûrê de û di ewkê de bi cî bibe. Wextê ku got netewa netewakî cografî ye, netewakî mîllî ye, netewakî ku ku bi zimanê xwe, bi dîroka xwe, bi cografya xwe heye. Gelo gelo bi rastî ev konferans. Viya dixwaze ya jî di wî mafê netewî de çi ye, behsa wî çi ye, çi dixwaze bike û em çiqasa dikarin wek cenabê te jî behs kir ku her beşekî dibê komîtekî wî ya jî ew kek wî hebe pisporî wî hebin ku bikaribin tişta dayne pêşiya wî neh kesî ye ew jî biçe bi Şamê re biaxife. Ji bo min eva giring e elbet mafê jina ku ku em behsa şer'a dikin û sîstema wan dikin û sîstema bêjin ê dewletê erebî dikin niha diyar e ku mafê jina tê de çiqasa heye ya jî tune ye. Ji bo wî jî hinekî tişt hene tê de. Ez dixwazim em li ser viya hinekî bisekinin. Ez ê hema viya ji doktor bipirsim. Doktor cenabê te çi dibêje ji bo vî xalî ka bi rastî her du aliyên ku ya jî aliyên ku hatine bi hev em êdî nikarin bêjin her du alî ji ber ku 50 heb partî tê de bûne resmî xeyn ji kesên şexsiyetên wek Ya akademîk. Kek Ebdbaqî behs kir ku ku nûnerê wan jî ê ew kê Yê nivîskara. Saziya wan jî di wê de wek niwênerê wan li wê bûye. Gelek niwênerên wisa jî tê de hebûne. Em em vî xalî çawa binirxînin? Mamosta yanî xuya dike ev xal ne bes ji aliyê Kurda ve hatiye weke mamoste bavê manî da xuyakirin Ev şêwir bi Amerîkiya re kirine, bi koalîsyonê re kirine, bi Fransiya re kirine, bi her kesê ev ê nav dewletî re kirine û piştî wê re hatina weke dibê şêwirdarî bi Kak Mesûd re kirine, bi ser kirdayê Kurdan re kirine, dîtina yanî ji wir pê ve nikarin yanî tişkî biçespênin weke te jî berî niha anî ziman Tirkiyê weke gurê dev bixwîn weke dibê wan meyzênê û ne weke te jî anî ziman nerazî ne yanî nedixwestin ne bes yanî maf nedixwestin konferans çêbibê naxwazin ne ji berjewendiyê wa ya Kurd bibine yek Kurd gotina xwe bixine yek Kurd karibin bibine hêzeke xurt û here Şamê tiştê xwe bi kar bînin. Vêca wek gotî diyar e yanî hemiya gihana vê yekê ku yanî bixwazin ev çarterê ê ê navî çi ye navnetewî ê ku maf didê mileta weke miletê Kurd ino mafê way netewî bêne çespandin di zangowa di zagona Sûrî de. Ji ber ew charter ya navnetewî gelekî zelal e bê her êno milet mafê wa çi ye. Vêca bi rastî yanî ev xal weke tekekes yanî ez dibînim yanî tiştekî baş e û ê bisekine yanî weke tî ê bibê tiştek êno çi weke dibê cîhetekî ku bixwazê nerazîna xwe bidê diyarkirin yanî karin bêjin ev ev ne ya heye ev ne me çêkiriye ne me Kurdan çêkiriye ev ev gotî navnetewî ev maf dane mileta miletê weke miletê Kurd û em jî miletekin divê mafê me jî li gor vê bê dayîn. Belê axir di wê de wextê ku divê mafê neteweyî di wê de federalî heye, di wê de otonomî heye, xwedmuxtarî heye, di wê de bêjin mafê demokrasiya li herêma heye ya jî bajarî heye. Kurd di vana de li ser kîja xalî dê dê birêve yanî ew ev xalana tev behsa wan tişta her sêya jî dike. Êca êca ez nizanim ya jî ez ji we dipirsim gelo ev konferans di wan de li ser kîja bingehî vî xalî aniye ziman? Mamosta dizanî ev kongres yanî xwestin ku helwesta Kurda bi yek pêşî ya duwa ê komîtîkî çêbikin komîtiya weka mamoste jî anî ziman gor dile xuyakirinê neh kes bin. Ê bi cewxta ku ew komîtî çêkirin wê hingê weke dibê bijarda dêne ber wa. Û weke gotî danûstandin jî tu nikarê weke dibê ema yani pêre pêre tu bêjî ez filan tiştî dixwazim. Divê tu herê tu weke gotî xwestekê xwe tu bibê cem wa û tu nûka dikaribê bi wan re danûstandinê bikî. Vê ca weke gotî rê vekirî ji tu ne. Yani konferansê rê vekirî weke bi gelamperî weke dibê guftûgo kirina û rê vekirî hiştina. Ji bo wexta ku ev komîtiya ku herê ka me jî ê ji wa re ê bidine xuyakirin ka em em ka em çi dixwazin. Ka em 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 federaliyê dixwazin, em lamerkeziyê dixwazin, ew lamerkezî bi çi rengî bê? Lamerkeziyeke îdarî bê gelo, lamerkeziyeke siyasî bê gelo, gelo ew lamerkeziya siyasî bi kar bêne ji bo hikûmekî zatî, weke dibê hikûmekî xwe birêvebir, weke mesela Kurdistanê, Kurdistana Başûr wexta ku sala hefteyî Dawa hukmê zatî kirin got hukmê zatî ji Kurdistanê re û demokrasî ji Iraqê re. Yanî vê ca ew ê ji wa re bêjin. Yanî ew ev kesê ku niha va tişta birêve dibin ê rûnin bi komîtiyê re bi komîta hilbijartî re û ê ji wa re bêjin ka em çi dixwazin. Li gor li gor yanî li gor tiştê ku karibin bi dest pî pê bixe. Meselen ê mesela Tirkiye ber çav re derbas bikin, ê meselen mesela Amerîka ber çav re derbas bikin, ê koalîsyonê ê ber çav re derbas bikin. Yanî gelek tişt ê ji wan re bêne gotin. Ev weke ji dinya re dane xuyakirin va em Kurd bûne yek. Weke yekî bêje bê we bahwer nedikire min e yek, we digot nabine yek û û dibê bela wela na û we gotî va em bûne yek û va ev in we gotî piştî ku herên Şamê barûn bêje ev in daxwaziyê me. Lê hê ji ber ku hê nediyar e mamoste ka çi rengê merkeziyê bixwazin. Gotine la merkezî Gotina merkezî bi kêrî me nayê. Berê hebû. Mesela Esed, bala Esed dor 54 sala merkeziyetî hukm kirin, bi zordarî hukm kirin. Tanî ev hate serê Sûriye. Sûriye tevlo hev bû, Sûriye got şerekî navxweyî çêbû, Sûriye bi sedhezara hatine kuştin, bi sedhezara birîndar bûn, bi sedhezara ketine wekî dibê zindana de yanî Sûrî tiştê nema tar û mar bû. Vêca mamosta divê em jî ev ev şanda ku herê divê jêr ji wa re bide xuyakirin û divê tiştekî ku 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 karibin bistênin ji wê ji wê rejîmê ka wê heta wê ka ji ber em nizanin yanî hê mesela şerh yanî gelek dibêjin îhtîmala wî hilênin. Yani piştî fetrekî ew anîne ji bo xatirê ku kuştin çênebe û dîsa şerê navxweyî dest pê neke û der û mer yani ku dibê mesela ku mêrik ewa ê ku herî wekî serdest Sûrî de ê ku karibê vî tiştî birêve bibê ê ku ev plan çêkirine ji anîna wî re ji bo heta karibin bi şeklî şekla nehêlin ev teşqele li Sûrî çêbibe heta karibin çarenûsekî ji Sûriye diyar bikin. Belê gelek spas. Mamosta Elbaqî pirsê min ji bo cenabê te ye jî. Yanî wextê ku dibêje mafê netewî ya Kurd em ê ji viya çi fehm bikin û û bi rastî konferans viya bi çi mebestî daniye wê yanî. Di daxwazê wan de federalî heye yan na, ya jî bêjin xwedmuxtariyet heye yan na, ya jî bêjin azadiya bêjin birêvebirina bajêr heye. Belê. Belê Kek Mêrza di hundirê van xalên ku di warê netewî Kurdî de gotiye hemî herêmên Kurdî divê bibin yek herêm. Peyk mesela Cezîrê Cemeyê Kobaniyê û Efrînê û gundên nav wa de. Gotiye wek yekîtiyek siyasî îdarî di çarçewa dewletek Sûrî federal. Dêmek federal hatiye ziman. Erê navnetewî xwestine nav nenavendî xwestinin ni hukmekî nenavendî lê belê gotina federal jî divê derbas bûye. Ev xwe rexnek min biçûk heye li hevalên ku ev mesele nivîsandinin. Carna tiştin henin kêşin gelekî giring in divê tu wa têxê pêşî û kêşin henin hindik giring in gerek ew li paş bana. Tevlîhevîk heye di raxistina an jî di struktura va xala de. Yanî wexta tu behsa mafê netewî dike, federaliyê dike û mafê û cihê xwe wek Rojavayê Kurdistanê û piştî tu dirê tu dibê divê li heqê min di destûra Sûrî bê çespandin wek netewek Kurd netewek di duemîn li hundirê Sûriya. Piştî tu dirê mesela şehîdan û gerek yek li malbatê wa xwedî derkeve bêguman ev heq e lê belê tiştin dî hene paşê divedigere dibê dibela zimanê Kurdî jî bê çespandin û bê xwendin jî û karibe li dibistana jî û dibe zimanek fermî yê duwemîn li hundirê Sûriya. Yanî ev xalên ha gerek li pêşiya mesela ya şehîda ba bêguman li qedrê me şehîda re heye û rehma Xwedê li wan bû û canfîda bûn. Lê belê tiştin henin wek siyaset tiştin zêdî ber kitabin. Her wekî dî jî du tiştên giring gelek cem di nav Kurdê me yê Rojavayê Kurdistanê çêbûne di dîrokê de tadak mezin li miletê me kiriye. Yek jê ev zinara erebî divê bê rahiştin û mesela kesên bêhewî, bênifûs. Yanî ev jî gerek di pêşî ba. Nû pêşî diva ev her du mesele hel bibin, çareser bibin. Paşre meseleyên nû em ê karibin bînin ser masê. Ew xistinin dawî de ev jî cihê rexneyê yanî bi rastî kesên ku li ser vê meseleyê dişixulin wexta herin Şamê gerek va xalan serrast bikin. Xalên pêşî yê giring divê bên çareserkirin yekser mesela zinara erebî ye yanî îro diro ew reaksiyona taban hikûmeta Türk hikûmeta Sûrî jî hatî çî ji ber hinek malbatên ereba ji war gotin wayê xaka we heye li Dêrizorê li Reqayê û karin herin wir yê holê nin ew diketibûn kampên holê ew li şer çi got got çê nabe demografî bê guhertin yanî ew ê li holê divê li holê bimînin ê xelkê wir xelkê wir in yanî xelkê Dêrizorê ne an yê Reqayê ne û bi rastî divê mesela şoreşa Sûrî de 2 milyon ereb ji Humsê ji Hemayê ji Reqayê ji Dêrizorê hatin herêma me ya Cezîrê Ev du milyon divê vegerin. Heger ew du milyon bimînin, bi rastî wek ana ew dibêjin, hevalbendê wa, rojnamevanê wa dibêjin, dibê ana ku hege em hejmarekê çê bikin li hundirê Cezîrê, ereb pirtir in. Bêguman ana ereb pirtir in. Ji ber ew du milyonê ku ketin nav me de zora hejmara kurdî birinin. Gerek ew vegerin cihê xwe. Yanî ev mesele yan tiştin hene gelekî giring di gerek ser rawestin ew şanda Kurd ya ku her şanê ev xalên ku gotine bi rastî xalên gelkî spehîn in û mafê Kurda yê normal yanî weger li gor destûra dewletên navnetewî te here ev xalên ha xalên normal in ji her miletekî gerek ev tiştê ha ji wan pê peyda kirin ji bo xwedî bibin çi li zimanê xwe xwedî derkevin kultura xwe xwedî derkevin çi zanîngehê wa hebin çi cihê wa xweş be rêye wa hebin pirên wa hebin Kehreba wa hebe, ava wa hebe yanî ev tişkî gelkî normal e ji însanê ku li ser rûyê erdê hebe gerek ev tişt jê peyda bibin. Ev tiştê ku xwestine ne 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 gelkî dijî mesela erebiyê an mesela dewleta Sûrî ye. Lê belê reaksiyona ku îro ro hatî kirin ji alî hikûmetê û ji alî miletê ereb yê şofînî bi rastî tiştekî gelekî kirêt e. Wek tiştekî ew mentalîtêta li cem wan mentalîtêta Be'siyayê û ya Nasiriyayê û em Ereb em xwediyê vê xakê ne, em xwediyê Sûriya nin. Ev kesên ku di nav me xwedî dibin divê di bin rehma me de bin, divê wetendaşê reqem sisê û çar bin ne yekem bin wek Ereba bin û tiştê ku em bi xêra xwe bidin wa okey divê qebûl bikin. An ew tişta bixwazin ev nabe. Ew ew mentalîtêt ew tiştê di mejiyê wa de heta ana heye. Ji ber vê hawî em ê em Kurd jî ji me tê xwestin çi rojname çi çi rojnamevan çi nivîskar çi akademî çi siyasetmedar em jî kar bikin di medya de li dijî va kesa û bi rastî jî ana kesên ku derkevin ser televîzyona mesela yekî Kurd bi yekî Ereb e xelkê me hinin yani yê Kurd yê wilo zîrek yê karibin bi rastî wa qane dikin dibêjin ev mafê me yî tiştek me nexwestî dijî mafê Ereba em dibêjin yekîtiya Sûrî okê em dibêjin herêma me divê taybetmendiyek wê hebe yani ne ew tişkî gelkî zehmet ji were wek Ereb hûn karibin vê meselê qebûl bikin ew nayê qebûlkirin cem wa û bi rastî jî ev jî karek gelekî mezin ji tevgera siyasî Kurdî tê xwestin ku pêk werîne di hundirê şer. Mamoste Mamoste Elbaqî ew tên hikûmeta Şamê wezîrê ya jî ew kesê ku hatiye tayînkirin ji bo kar û barên derva di civîna Neteweyên Yekgirtî de behs dike divê gerek Kurd bigihîjin mafê xwe bi giştî. Divê Kurd bibin lê lê şer'a bi xwe piştê vî konferansî dertê divê divê eva em li dij viyane em viya qebûl nakin ev biryar biryara perçekirina Sûriyê ye. Şer'a divî bê her çiqasa bêhêz be jî çiqasa ew be jî çawa dikare viya bêje ku ku Kurd ava bû 12 sal 13 sal herêma xwe parastine û niha jî yekdeng in û ji ji hemî Sûriyê bihêztir in, ça şer'a dikare bi kîja piştî dikare vî tiştî bêje? Ew tiştek hebû balkêş kek Mêrza piştî ev kongera Kurdî Kurdî çêbû yek helwest û yek rêziya Kurdî çêbû cihek wa heyî li ser Telegram pirsek danîbûn ji miletê xwe ji miletê Ereb û çendî bi ev encama vê diyaloga Kurdî Kurdî re nin. 96 prosent Ereba gotibû em li dij in. 4 prosent belkî ew jî Kurd bin. Yê got danî ketibûn wê telegrama wa de gotibû na em li gel wê nin. Ev mesele ew belkî jî yekî Ereb danîbû gotibû belkî ev şer e vî miletî tecrûbe dike dê ka gelo helwesta wî heta çi derecê va mesela qebûl dike ku netewên Nav me de divê em ew jî mafê wa bê dan. Dibe ku ew siyasetek calî wî jî bibe. Nûka ev miletê Ereb çendî mejiyê wa pêş ketiyê di va 14 salê şer û germbûnê û tehdeyê û çawa insan insan qebûl dike, karibe ev jî wek serborekê be. Û hinek jî dibê na ew ew şofîn in, şofînîn in û dema ku wezîrê ji derve dibêje mafê Kurda bêguman ew xelk xelkê me yê yê Qamişlo yê û ew yanî atmosfera Kurda zane. Dizane Kurd çendî insanên aştîxwaz in, mafê doza mafê xwe dikin bê şer, doza kêmtirîn mafê xwe dikin. Inu zimanê wa hebe, insanê wa insanekî bi rastî maf yanî mafê wî wek mafê wetendaşê Sûrî yê Ereb be, têke bi wezîfa de, karê xwe bike, karibe xanîkê ava bike, karî wî xanî bi navê xwe qeyd bike. Yani ev tiştin yanî bi rastî jî wexta ku were ser mafê mafên mirovan li gor sîstema cîhanî ev tiştê daxwazên miletê Kurd xwestine di vê kongerê de tiştekî gelekî normal in. Lê belê ew gelkî ji xwe re zehmet dibî dikin dibê na hûn doza perçekirina Sûrî dixwazin û ev mesele em nayê qebûlkirin. Gerek Kurd guh nedin wan. Ji ber îro re Fransa wek kek Celal jî got Fransa piştevaniya Kurda dike. Em ê werin ser wê xalê jî. Amerîka piştevaniya vê meseleyê dike. Heta Îsraîl heta derecakê dibê mafê ne kêm netew wek em bêjin yê hundirê Sûrî çi Kurd bin, çi Elewî bin, çi Durzî bin, çi Mesîhî bin, heta Îsmaîlî jî henin. Gerek mafê we bê misewgerkirin. Yani ji ber vî hawî erê belê. Belê yani xala xwe di xala xwe di duya me wî jî di vir de ew kir lê ez dixwazim ji doktor bipirsim Kurd wek konkret xal bi xal ji Şamê çi dixwazin? Mesela yek bêjin em hikmê zatî dixwazin, yek jî bêjin nizanim çi em dikarin çi bêjin? Yani Kurd anha ji wan çi dixwazin? Yani tu ji min dipirsê û le û le û le ser li ser konferans wa çi xwestiye wala ez weke kurdek ez çi dixwazim tu li dipirsî. Na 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 wek kurdekî na yani konferans bi giştî kurd bi giştî. Siyaset siyaseta Kurdî ji Şamê çi dixwaze? Weke berî niha me got mamosta yanî dixwazin bidine xuyakirin Şamê re em miletek in weke ereban e. Em jî weke we ne. Wexta ku hûn tên dibêjin Cumhuriya Erebiya Sûrî divê nexwe bêjin Cumhuriya Kurdiya Sûrî. Yani mesela ev yek. Ya diduwa yani heger mafê we heye weke Ereb ku hûn hukm li Sûrî bikin û hûn bibine hêzek mafê me jî heye. Em jî miletek in weke we ne yani. Belkî jimara me ne weke ya we bê ji we kêmtir bê lê em miletek in. Em weke we ne û em di Sûrî de ne û em ser axa xwe yî dîrokî ne. Yani em nehatine weke ku hinek şofînîstê ereba dibêjin weke ero dibêjin dibê hûn hatine wela sala ku Şêx Seîd şoreş kiriye û ji ber tirka baz dane hatine cem me. Ev ne rast e. Ev miletekî ev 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 weke dê parçek ji Kurdistanê Saykîspîko bi ser we ve berdaye. Yani em miletek in ser axa xwe dîrokî ne. Em îro em em bûne weke dibê parçek ji ji Sûrî em bixwazin nexwazin bûne parçek Sûrî. Wê mafê me jî hene weke milet weke wa. Yani heger hûn meselen bixwazin ew weke hev bin divê mafê me jî di wê destûra bengehî de bê ya bê bê nivîsandin. Bê nivîsandin ku ku yanî ku rokê ji rojan nikaribin weke dibê tehdê li me bikin, rokê ji rojan nikaribin me ji hukimdariya Sûrî dûr bikin, rokê ji rojan nikaribin bêjin wela ti mafê we nîye ji xeynî mafê hemwelatî. Mafê hemwelatî ne ji me re ye. Hemê welatî belkî ji ji hinek pêkhatiyê dî re bin. Mesela em bêjin ev pêkhatiyê biçûk. Lê em pêkhatiyeke mezin in, gewre ne. Yani em miletek in. Divê mafê me û mafê ereba yani weke hev bê. Yani heger meselen çi wezîrek bê, heger çi sefîrek bê, heger çi yani Danûstandina bi derve bê, divê em jî di nav de bin, di şandê ku bêne şandin, yani divê gotineke me jî hebê. Divê ev qat tişt bêne bêne weke dibê nivîsandin di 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 weke dibê di destûra Sûrî de. Vê ca wek gotî tiştê ku xwestina ino em ev komîteya ku çê bibê ku bişênin weke dozê li Şamê bike ku em mafê me weke milet weke milet bê nivîsandin di destûrê de, destûra bingehî de. Ku rokê ji roja nikaribin bêjin wela a îro wela me raya xwe guherand em em nikarin vî tiştî bikin. Divê yanî weke çilo Kurdê me li Kurdistana Başûr yanî tiştê xwe bi destûrî pêk anîna di Iraqê de divê di Sûriyê de jî mafê me bêne ew gedî nivîsandin di destûr de ev yeka yani xaleka wek dibê gewre ye xaleka mezin a divê bê giftûgokirin li ser di Şamê de ev ya herî Ew ku dibê bingehîna ya ku derketiye ji vê konferansê ya herî û mesela zimana mesela mesela zimanê kurdî dê bibê weka zimanê fermî weke ê erebî meselen di navçeyê kurdî de meselen heta Yani her du ziman divê bêne nivîsandin. Weke mesela yani Iraqê divê Kurd û divê Kurd û Ereb wek hev bin. Divê meselen navê Sûrî nebê Cumhuriye li Erebiyê Sûriye. Wela weke divê Komara ya Sûrî Komara Erebî. Divê bê Komara Sûrî. Wexta bê Komara Sûrî Dibe ya Kurda jî, dibe ya Elewiya jî, dibe ya Dirziya jî, dibe ya Siryaniya jî, dibe ya Ermeniya, ya ya ew gotî ya Tirkomana, ya çi miletekî. Ji ber ku Sûrî mamosta. Yani yani em em tevrengin yani em gelek rengin di Sûrî de. Em nikarin di bin sîwana wela Komara Erebî de weke berê berî 60 salî, 70 salî, 80 salî em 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 di bin Komara Erebî de bijîn. Divê komar bidê em bide xuyakirin ji Şamê re em miletekî weke we ne. Yani û nikarin ma û weke dî bi Tirkomane re berdin ew wela bi milet re dî re berdin. Em mileteke em ser axa xwe ne. Em ser axa xwe dîrokî ne. Em yani mafê me û mafê weke Ereb em weke hev in. Divê ji dayî nebê. Dê ev mesela yani dane xuyakirin ev mesela ê bêne guftûgokirin li Şamê mamoste. Û gelek xalê dî jî ê hûrgilî hene ê ew nekê ew ê komîtî boa tişta ê rabê û ê bidiye xuyakirin û em ê bizanibin. Belê gelek spas. Mamoste Elbaqî ez pirsê bi awakî din demekî hefta çûyî berpirsekî Amerîkî ku berê berpirs bûye wekî wezîr digot Kurd li Sûriyê heta niha doza tiştekî nekirine wek netewî. Gelo ev çiqasa rast e û yek rast e rast nîne û a duduya jî divê Kurd anha ji Şamê çi bixwazin ya jî çi dixwazin? Belê. Eynî pirs ji bo te belê. Gelek spas bi rastî gotina yê Emerîkî rast bû heta berî vê kongerê. Ji ber hertim Lavrov digot digot dema ku em bene kesêr daxivin yani mecmua Encumena Niştimanî Kurdî dibêje em em karibin federaliyê pêk werînin li Sûrî an jî ne ne navendî tiştekî gelekî baş e. Yani tişkî dîrek digotin ji Lavrov re wezîrê ji derve yê Rûsya ev mafê me li Sûrî gerek heqê me bê çespandin di destûra Sûrî de yani ev mafê me henin zimanê me bê parastin, kultura me bê parastin, cih û warê me yê Kurda divê bê pêşxistin ji ber gelek piştguh bû eva 70 sal piştguh bûye gelek tiştê ne baş yani li wê welatî de yani Rojavayê Kurdistan tiştê baş tê ava nebûye, fabrîkek tê ava nebûye. Lê belê dema ku diçûn cem Rêveberiya Xweser, Rêveberiya Xweser behsa Umet Demokratiyê dikir. Bibore mamoste ji Newroz re bêjim bira xala me yê di diya dayne ser ekranê ku em bizanin ser çi diaxivin. Belê. Belê. Digot baş e hûn wek Kurd hûn çi dixwazin? Digot na ê me em miletê netewin demokrat in hemî Sûriye wek hev yanî fikrekî wilo tewbayî hebû. Tiştê gelekî kêfa min û kêfa miletê Kurd tevayî li Rojavayê Kurdistan belkî li Kurdistanê tevî jî anî ku xelkê me yê Rêveberiya Xweser jî an jî PYD an jî pkk vegeriyan hişmendiya xwe yî netewî. Ev tiştekî gelekî pîroz e. Îro ro em karin bêjin yanî PYD jî û ENKS jî û hemî partiyên dî îro ro kaxeza wa serrast e, karin herin cem hikûmetê. Ev mafê me yê netewî di hundirê Sûrî em vê dixwazin. Û bi rastî ji ser zimanê kek Mezlûm Evdê û wekîlî jî Îlham Ehmed û hemî serkirdên PYD îro ro mesela Kurdî tê tê rojevê û ev tiştekî pîroz e û tiştekî serkeftî ye û ez dibêjim her bijîn heger hûn vegerin netewa xwe û ew mesela fikrê tobawî hizrên tobawî êre wela miletên demokrat û niza çi ew mesela bidalî ji ber xelkê ereb xelkê wa hene wa biparêzin xelkê mesîhî jî henin ku wa biparêzin dewletê Ewropî hemil piştwan in hûn wek Kurd Gerek em tiştê xwe bi dest xwe bixînin, paş re em karibin doza netewên dî bikin yê di nav xwe de. Tiştê ku Kurd ji hikûmeta Şere an jî ji hikûmeta Şamê dixwazin, ev rêveberiya xweser heye hinkî li pêş. Ev rêveberî divê hebe. Li hemî her çi perçê Rojavayê Kurdistanê, çi li Cezîrê be, çi li Kobanê be, çi li Efrînê hebe. Xelkê wê bi zimanê xwe bixwînin, kultura wa bê parastin, zanîngeh li wir vebin, bingeha wî va hersî herêma bê avakirin, karibin beşek ji potşêta Sûrî bibe para herêmê. Yanî ev daxwaz bi rastî hemî di xalên ku hatînin gotin hanîn ziman û gerek ev li ser wek we bêjin bi tundî danûstendinê bi şerع û hikûmeta şerع bikin. Ke şerع kare bêje yanî hinek wa dibêjin dibê çawa hûn dixwazin ji vê hikûmetê ev hikûmetek katî ye. Carna hikûmeta katî bi mizacê wa, bi kêfa wa. Dema ku bixwazin tiştekê pêk bînin ne hikûmeta katî. Tişta wexta miletê Kurd an jî pêkhatiyek Sûrî tişta bixwaz bê ne em hikûmeta katî ne em nikarin biryarê bidin heta perleman çêbibe. Ya dua jî Kurd dibêjin mesela niştimanî bi rastî gelek xalên bedew gotinin hin erebên jî hin kêfxweş in. Dibê vayê Kurd ji mer wek bêjin xarîta Sûriye ya pêşeroj di mer danînin. Dewletek demokrat, dewletek perlemanî, dewletek misewger hemî tişt tê misewger bibe ji hemî neteware, mafê hemî miletê Sûrî wek hev be, derfetek hebe ya wezîfê bi kar be, cihek be, yê berpirsiyariyê divê mafê hemî kesa be ku karibe qezenc bike. Mesela desthilatdariyê ne her tim grûpek be, na bela yanî bê guhertin di demê bi demê re. Yanî ev tişt gelekî baş in. Ji heta ji bo xelkê erebê Sûrî ev kesên sîkular yê ku ne oldar in. Yanî ev tişt ji wan gelekî baş e. Lê belê wek ku berê ana min got ew mentelîtêta wayî şofînî ya erebî ya ku ti carî keskî di qebûl nake di nav xwe de ew wal paş dixe. Lê belê yanî kaxeza kurdî du her du kaxezên kurdî çi ya niştimanî çi ya netewî bi rastî jî her du jî xalên gelekî bedew ji bo pêşeroja Sûrî heye. Eger pêk werin tiştekî gelekî baş. Di daxwazê wan de yek navê Rojavayê Kurdistanê heye yan na, di du ji Efrînê cografya Kurdistanê bi giştî hatiye tayînkirin. Yanî ji Efrînê heta Qamişlo bêjin ew kê ew cografya hatiye diyarkirin. Belê wexta xala yekem wexta dibêje divê herêmên Kurdî bibi yek herêmek siyasî. Dêmek behsa her du kat ku tînin ziman jî. Mesela Efrînê, mesela Serêkanê û Girê Spî divê ev herêm divê li xelkê xwe vegere û xelkên gocê û penaber bûnin divê vegerin cihê xwe. Yanî ew heye. Ya dua bêguman Ya vegerin cihê xwe mamoste we vegerin cihê xwe lê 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 bi giştî xerîta Rojavayê Kurdistanê nexşkirine yan na? Nexşkirinin bes ne bi ser kaxez di hişê xwe de. Çi wexta wa dibêjin dibê divê her Yani ji wan re dibêjin yan na ez wî dibêjim. Na na wê gotî wexta ana bi erebî dibêjin tewhîd el menatiq el kurdiye yanî yekbûna herêmên kurdî an jî hevgirtina herêmên kurdî. Yani ew gundê di navbera hegembêjin herêma Cezîrê herêma Kobanê divê ew bibê yekser. Yani ew eger bêjin Bakurî Sûriyê hemî li gor Rojavayê Kurdistanê divê yek perçe be, perçakî siyasî be. Ew siyasî îdarî yani îdara wê jî di destê Kurda de be. Berê ane me anî bû ziman kek Mîrza. Yani di herêmê me de Kurda de mixabin yani kêmasî herêma Cezîrê de ez ji wê herêmê me. Heta serokê belediya Qamişlo çêlê dibû ku kurd be. Wê na ereb bana divê erebê be'sî ba an jî yekî mesîhî ba ew jî be'sî bû. Yanî di hizba be's de bû. Tu carî tu carî kurd qebûl nedikirin ke kurd nebûbûn serokê belediya xwe. Îro ji mafê kurdayê vê dozê jî bikin li parêzgehê xwe, li belediyatê xwe, li bajarên xwe, bajarokên xwe divê ew bibin serkirdê wê. Û ev ji mafê wa ye wek mafê hemî kesên îro re em li vê Oslo nin. Xelkên Oslo ew dibin serokê belediya Oslo. Ne yekî ji mir ji ji bakur bînin an jî ji başûr bînin wela wir di wir tu bib serokê vê herêmê. Na, yanî sîstemek heye di jiyanê de xelkê wî bajarî wî bajarî baştir nas dikin, ji bo wî bajarî pêş bixin. Tê çima her tim ji me re yekî elewî tanîn ji ji Latqiyê an jî ji Şamê ew dibû berpirsê vê herêma me ya Kurdî. Bo yanî kesê zanyar me tune hebûn. Belê. Mamoste eva sîstema dagirkeriyê ye. Dagirkerî wisa ne ji bo jî wisa îdare dike. Belê rast. Eja îro îro rewşekî dinê ye. Îro rewşek ne. Lê ez dixwazim hemin cenabê te li vir min ê bixwesta bipirsiye reaksiyona dewletên dervayê Kurda û Ereba reaksiyonê wan çi bû gelo meriv dikare hinek tişta bêje li ser. Mesela reaksiyona Tirkiye eva du roje hem serokwezîrê çi ye wezîrê dervayê Tirkiye bi tundî li dij vî biryarî derket em tiştek wisa qebûl nakin dibe dibe Mezlûm Ebdî jî û ew kê aliyê Kurdistanî dibe li ser ew kê peymana ku berê di navbeyna. Mezlûm Ebdî û Ehmed Şer'a de çêbû dibê ewkê wî bin. Pabendê wî bin ku ku eger na eger na em vî tiştî qebûl nakin bi ti awayî heta ku ji me bê em ê li dij derkevin. Mesela ê Tirkiyê wisa dibêjin. Gelo derên din tu tiştekî reaksiyon çi ye heta niha beramber vî konferansî? Ji dervayî Sûriyê dewletên Ereba hene û dewleta Tirkiyê û Îran û ê din e. Belê, bi rastî em ez medya erebî dişopînim gelekî. Medya Ewropî zaten ew neutral in, gelekî jî gelek ji wan jî ev yekîtiya Kurd Kurd pîroz kirinin û dibêjin em hêvîdar in ku bibe çareserkirinek ji bo Sûrî tevayê jî. Yanî ew hikûmeta şerع karibin pêşerojê li hevdû bikin û mafê vê pêkhatiyên vê pê kêm netew ya em dibêjin pêk were. Lê belê medya erebî bê guman ew jî li nerîna hikûmeta şer'ê dinerin. Ew çiqasî reaksyonek nehênî wek dibêjin nebaşî dayî xuyakirin dema ku hevpeyvînê bi hinek rojnamevanan an jî nivîskaran an jî siyasetmedaran dikin cihê wan bi aliyê wan didirin. Dibê na ev Kurd îro ro ne wextê wa bû ku karibin va doza bikin, ji ber îro ro Sûrî sorî lawaz e, gelek alîkarî jêr divê, gelek ev hikûmeta katî gelek alîkarî jêr îro ro ne yanî ne dema ku Kurd an jî netew ne pêk kêm netew doza mafê xwe bikin. Yanî ev ev mentalîtê cem wa jî heye cem ereba. Lê bes wek tiştekî fermî dewletên erebî min nebihîstî. Yanî zameka kek Celal Medya Ez ê werim ba Celal. Ez ê werim ba dixtor. Ez wa dibînim yanî baş e. Bêguman wek we got yanî mesela Telegram û ew jêr bêjin pirsek kirbûn ji miletê Ereba. Miletê Ereba piranî gotibû em ne li gor vê daxwazên Kurdan in ya got dibin siya yekîtiya helwesta Kurdî û rêzgirtiya girtî rêzgirtiya girtî hatiye dan. Belê. Va va ji xwe Siûdî û Qeter deynê Sûriyê jî tev ji ewkê rakirin perê wî dan 15 milyon dolar dane Sûriye azad bû. Doktor tu li li Amerîkayê û wek siyasetmedarekî Kurd guhê te hergav vekiriye ji bo nûçeyên derbarê Kurdî de gelo piştî vî konferansî tiştekî erênî ya jî neyênî? Bi başî ya jî xirabî ji dewleta Amerîka ya jî ji rojnameya siyasetmedarê Amerîka tiştekî heye? Walla tiştekî fermî tune ye lê li gor yani li gor atmosfîra ku konferansê de çêbûye û weke dibê nûnerê Amerîka ew jî di konferansê de weke dibê cih girtibû û û weke tî nûnerê Fransa jî li gor me 20 cih girtibû. Yani dikarê bêjê Ewropa û Amerîka dixwazin ku Kurd û hikûmeta Sûrî li hevdû bikin ji ber ji berjewendiyê wa ye ku Kurd û Ereb li hevdû bikin. Ew dizanin hege li hevdû nekin yanî şer wê. Ji xenî şer pê ve nîne. Vêca ew gotî ez dibêjim yanî yanî wekî dê biryara navdewletî me Kurda re bê. Ji ber ku em tiştê ku em bixwazin yani tiştê ne tiştine wilo wekî tê nayê gotin ew tiştine nayê pesnandin yani divê Yani bes Ereb weke ku mamoste gotî hûn dizanin yani yani dewletê Erebî hemî şifonîst in. Hemî weke dibê dîktator in. Hemî yani ti miletî qebûl nakin. Û ew dibêjê newna Kurd bi ser kevên yani îhtîmal heye weke dibê parçekî Sûrî bibin ji ber parçekî Erebî ye ew parçekî ji Iraqê bibin ji ber parçekî Erebî ye û weke dibê mentalîta wa hê yeke dibê pêş neketiye. Yani mentalîte eno ez û ne kesî dî. Em Ereb in û weke gotî ji Iraqê bigire heta Mexribê ya me ye û divê ne Kurd tişkî bixwazin, ne Amazîxî tişkî bixwazin, ne tu miletê dî bixwazin. Yani ev met yani mesela o gotî ev şîforiya Ereba gelekî dijwar e. Gelekî dijwar e. Sûriye em bêjin Be'siya hukm dikir bi navê Erebî. Niha vê nû hatine dixwazin bi navê Misilmana hukm bikin. Ne Misilman me qebûl dikin û ne Ereb me qebûl dikin. Vêce bi rastî yanî gereke em ji xwe re nexine der. Gereke em yekîtiya xwe biparêzin û em xwe xurt bikin. Ji ber destê me xurt e mamoste, destê me xurt e. Hêza me çêbûya, wek dibê siyasetmedarê me çêbûna, em bêjin akademîsyenê me çêbûna, zaneyê me çêbûna, em bûne hê dûv re. Yanî ev mesela konferans dilê me xweş kir, weke hêzeke hêzê Kurdistanî hatine nav me, nûnerê wan nav me de amade bûna, dane xuyakirin welew ne bi ştexaliyê be jî lê bi hatina wa ji me re dane xuyakirin ino em pişta we ne, em jî weke dî em pişta we naberdin û dawa doza mafê xwe bikin, em ê bi we re bin û weke yek jî bêje metirsin yani em natirsin ha mamoste em ketine em ketine asteke xurt de û niha di Sûrî de yani got ma tu Kurda û tu şerh û cemaetê wî tu bidê ber hevdû yani ê xurt em in. Yani hem hem hêza me ji hêza şerh xurttir e, hem diplomasiya me ji ya şerh xurttir e, hem dostaniya me bi dinyayê re bi zilhêzê weke Amerîka re, bi zilhêzê weke Ewropa re, yani me dûvre ev şerê ku me kiriye va va 14 sala mesela DAIŞ'ê û ma DAIŞ'ê û Irhabê weke dibê me ji we re da xuyakirin Eno em miletekî zindû ne, em miletekî jêhatî ne, em miletekî didine doza xwe û ew dizanin yanî heger alîkariya me bikin çi Amerîka bê çi Ewropa bê yanî em ê ji wan re bine weke piştek. Yanî dûvira karin bi me Karê bi me Tirkî bitirsênin, karê bi me Îranê bitirsênin, karê bi me bi Ereba bitirsênin. Yani pişta me nabirdin, pişta me divê em Kurd em ji xwe bahwer bin, divê em Kurd doza mavê xwe bikin bêtirs. Bê em guhê xwe bidine wela Ereb çi dibêjin, an filan çi dibêjin. Divê em pişta xwe, miletê xwe xurt bikin. Yekîtiya xwe xurt kir. Heger me xwe xurt kir, ê Amerîka jî piştgiriya me bikin, ê Ewropa jî piştgiriya me bikin û çi çi hêzê navnetewî hebin û çi hêzê evê evê ê ku baweriya wa bi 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 mafê mileta tê ê hemî alîkariya me bikin. Ev hêzê demokrat û yanî hemî kariya me bikin. Vêca mamoste gereke em vê ji xwe re nexine tirs. Yanî em va tiştê ku em dibihîzin nexine tirs. Divê em bine dûv rêya xwe û bi mêranî û bi xurtî bine dûv û her dawa doza xwe bikin. Heger guhdariyê me nekirin em li cihê xwe ne Em em ser weke dibê qeweta xwe ne, em weke dibê em miletê xwe re ne û kerem bikin û me re bidin bistên kerem bikin û nadin nastên jî û dilê xwe ne em xwe birêve dibin û em birêk û pêk in û wek gotî êdî dilê we ye û çi dixwazin. Lê daxwaza me ev e û divê pêk werê weke weke go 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 pêşiya Kurda gotî weke go serokê mezin Barzaniyê mezin gotî Kurdistan ya neman divê vî rengî bê yan Kurdistan ya neman. Em dizanin Tirk çi ne, em zanin Faris çi ne, em zanin Ereb çi ne, em zanin çi bi serê me kirine. Ev 100 salî tiştê nemayê bi serê me kirine. Tiştek nemaye û nekirine bi serê me. Divê em netirsin. Mamoste ev ev derfet ji me re hatiye divê em bi dest bixin û bi xurtî bidine dûr. Baş e, gelek spas doktor. Mamoste Elbaqî pêşiya ku ez vî xalî bigirim tiştek min nivîsandibû min ji bîr kirine pirsê ez ê ji cenabê te pirsim. Di konferansê de gelo pêwîst nedikir ku hinekî partî û rêxistinên parçeyên din jî wek guhdar, wek şahidê wî tiştî di wî konferansî de bin yek û yek jî ez ê bipirsim partiya dem ya jî partiya ew ê. Bi çi sifetî li wê bû ku ku bi xwe ji xwe re dibêje ez partiyekî Tirkiyeyî me û xwe partiyekî di çi di tu warî de li tu cî xwe partiyekî Kurdistanî nehesibandiye û dibêje ez partiyekî Tirkiyê me bi çi sifetî ew li wê bû û çima partiyên din ya jî ewkên din ê parçên din li wê dawetkirî ya jî mêvan nebûn? Pirsek di cihê xwe de ye. Bi gumana min Partî Demokratî Kurdistanî Iraq hazir bû bi seroktiya Kek Mesûd. Ê Başûrî li wê bûn belê. Yê Başûr li wir bûn. Yê Rojhilat tune bûn. Ev jî kêmasîk e, gerek kêmanî partiya. Ê Bakur jî tune bûn. Na ê Bakur henin, ê Bakur ew dem dem hebû. Dem ê Bakur Partiya Bakur ne ava behsa wî dikim dibêjim dem bi xwe dibêje ez partîkî Tirkiyeyî me. Bi navê bi navê Serok Abdullah Ocalan axivî bûn ez bawerim nameya wî dabûn û kenekê jê hatibû hazir bibû ew jî yanî tu bivê nevê li ser Bakurê Kurdistanê tê hesabkirin. Bêguman kêmasî hebûn ew dibêjin jî û lêbirîna xwe dixwazin yanî wek min got yan heta hinek xortin hevalên me yê nivîskar yê rojnamevan yê akademî divê çima doza me nekirin em çûn hazir nebûn. Yanî 400 kes wexta hazir bûn ji hemî pêk yanî hemî pêkhatiyên civaka kurdî ez bi gumanim bes e yanî ana em wek yekîtiya nivîskar û rojnamevan em 400 nivîskar û rojnamevan in. Hevalek me tenê hazir bû Wexta ez lê dinerim wek 400 kes hazir bû. Yanî gerek yek bi vê nerîna wilo mejîfreh li vê meselê biner. Bêguman heqê partiyên dî henin yê Kurdistanî gerek ew jî nûnerê bes ema tu her bes rûnê tu wek şahid dîsa jî baş e wek meselak dîrokî lê belê xuya bû ew dema wa Kurd bû an jî sînorin ji war hatibû danîn karin ev jî hebin yanî karin sînor ji war hatibû danîn ev çend kesê goyê hazir bibin di vê kongerê de. Bêguman ev gazin di cihê xwe de ye û gerek ew jî qebûl bikin. Her du hêzên me yê kurdî qebûl bikin. Û xelk wexta gazna dikin doza wek dibêjin wexta yek gazna jekî dike doza hêviyê ji ber doza hêviyekê tê de dibîne wê dozê dike. Bes ez ê vegerim du komentara kek Mîrza dûra pirsê xwe bik. Hevalê me Doktor Mihemed Welat Mihemed dibêje dibê çawa wê karibe cografiya kurdî li seranserê Rojava bibe yek yek perçe. Bêguman wek min got û tiştekî gelkî balkêş Kek Mêrza di va 14 salê şoreşa Sûrî eger bê şoreşa Sûrî ya li dijî Beşar el Esed me bi xwe wek Kurdê Sûrî jî wek Kurdê Rojava me dît ku gundin henin di navbera herêma me ji serê Kaniyê meselen heta Kobanî gundin henin yê Kurdan in. Heta Girê Spî heta demekê ji dema bû me nizanî me digot belkî Ereb tenê tê de ne ew bi xwe bajarê Kurdayê û bajarokê Kurdayê û yanî xelkên ku wî bajarokî milkiyeta wa heye xelkên Kurd in lê hinek Ereb jî li wir hene. Wekî dî jî di navbera Kobanê û Efrînê yanî me dît çawa Minbic, Bab gelek bajarok henin me digot belkî Ereb bin, Tirkuman bin la derketin Kurd. Yanî ew heye ew hege tu bigihîne hev hersî herêma bi gundê xwe di navbera wa de karibe bi herêmek cografî ji bo Kurdê me li pêşerojê li Rojavayê Kurdistan. Ev bersiva Doktor Welat Mihemed bû. Hevalkî me dijî Salah Giştî bi rastî do semînarek li Oslo bajarkî dora Oslo çêbû kek Mêrza. Wezîra ya kar û ya tevlîhevbûna civakê hazir bû. Wê jî behsa yekîtiya Kurda kir ku tiştekî gelekî pîroz e, ev yekîtiya Kurd Kurd giyayê hev û karibin bi yek dengî herin bi hikûmeta Şamê re doza mafê xwe bikin û mafê xwe biçespînin bi destûra wê de. Yanî wê jinê tiştekî gelekî xweşik anî ziman di wê civîna ya doh ku li bajarê Yesemî nêzîkî Oslo çêbû li hat lidarxistin. Belê. Belê hazir ku tu li vir î li ewkê stûdyoyê ez dixwazim xala me yê sisê em derbazê xala xwe yê sisêya bibin. Em dizanin pêşiya konferansê de ku li Tirkiyê civînekî çêbû ku Tirkiye navê danîbû civîna danûstandina dîplomasiyê. Rêzdar Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî tevlê wî civînî bû. Ji wê çû Fransa. Piştî wî civînî derbazê Fransa bû ku li Fransa bi awakî gelekî şaristanî û bi rûmet pêşwaziya wî hate kirin û zivirî Başûrê Kurdistanê piştî wî Wezîrê Dervayê Fransa. Hate Başûrê Kurdistanê. Di wê demê de Mezlûm Ebdî hate Başûrê Kurdistanê hem bi bi Nêçîrvan Berzanî re hem bi Wezîrê Derve Fransa re û hem jî bêjin bi bi Rêzdar Mesûd Berzanî re û êdina re hevdîtina kirin. Eva eva heftekî pêşiya vî konferansî ye. Her kes elbet guman pê dibe ku ji bo vî ev ev dîplomasî, ev hevdîtin, ev çûn û hatina germ pêngava ya jî amadekariya vî konferansî bû û tesîra wî em bêjin li ser konferansê erênî ya jî neyênî tesîra wî gelekî bû. Eger tu bikaribî behsa wan hevdîtina bikî eger çiqasa haya te jê heye û û tesîra wî çiqasa li ser wî konferansî bû em behsa wî jî bikin baş dibe. Belê pirs ji bo min e kek Mirza. Belê. Mexsed tu stûdyo bû ji bo min ji te pirsî. Belê spas dikim. Bêguman çavpêkeftina di navbera Wezîrê Derve yê Fransa û kek Mezlûm Ebdê û Elham Ehmed tiştekî gelekî balkêş bû û ew pê guman Tirkiye pê aciz bû jî. Û tiştekî yê min dibêjim wek garantiyek da kek Mezlûm Ebdê ku her vê kongerê li dax li darx û em piştevaniya te dikin. Ji ber planek navdewletî heye kek Mîrza, yanî belkî nehênî be, yanî ne berbiçav be, lê belê tiştek di bin maseyê de derbas dibe. Îro li wexta dibêjin wela wê Amerîka hinek ji leşkerê xwe kêm bike. Yekser emê Fransa dibêje ez hazir im ku ez şûna wa dagirim. Fransa îro ro dixwaze rolekê mezin li Sûriya bilîze ji ber ew koneliya wê bû, berî ana di bin destê wê de bû di sala 2020 de heta 45 dijî 47 dixwaze wê mesela xwe vegerînin û Sûriya eger pêşerojê hat aramî lê çêbû gerek ew ew karibe wê kontrol bike bi rengekî ji renga. Bi çi riyê derbas dibe? Di riya Kurda îro derbas dibe. Nikare di riya şerê de, şerê ji ber heta ana jî wek kek Celal got rewşa wî ne gelkî hidan tê de heye dibe ku wî biguherin jî di demek Kurd de. Lê belê di riya Kurda de karibe li wir xwe biçespîne Fransa dikeve şûna Amerîka. Her wekî dî jî nigê Tirkiye ji wê bakurê Sûriyê em bêjin qut dike. Ew wê derfetê nade Tirkiye. Ji ber îro Tirkiye gelek rolekê gelekî ser du alî ev dilîze, wek dewletên NATO, wek dewletên Ewropî dizanin liva Tirkiye ne gelkî serrast e. Ji ber vê wî dixwazin Fransa têxin li hemberî wê. Û ev nakokiya di navbera Fransa û Tirkiye hemî ev mesele ye. Nû leşkerê wê Frensî wê têkevin şûna leşkerê Amerîkî li herêma Kurdî de. Wek bibe parastina miletê Kurd û ev kongera hanêgî bi piştevaniya wayî xurt hat lidarxistin û mesela DAIŞ DAIŞ li hundirê herêmê de ew jî wexta ew bi Kurda re şerê DAIŞ bikin an jî dewletên navnetewî ew Ewropa pê diparêzin. Bo DAIŞ belkî belav nebe. Belê. Wek got me got jî ew wek got bêjin nigê nigê Tirkiye ji wê herêmê yanî qut dikin an jî ew ê nema ew derfeta mezin didê ku Tirkî bi rehetî derbasî herêmê Kurdî bibe û karibe tadêl Kurda bike. Ez bawer im her çar xal ew bûn sebeba wê civînê û Kurdistana Başûr bi rastî spasiyek mezin bo wê heye ku ev mesela diplomasî ew dilivîne û karibe jî yanî erê têkiliya wê bi Tirkiyê re heye lê belê berjewendiyên Kurd îro ro li hemberî berjewendiyên wê peywendiya di navbera Başûrî Kurdistan û Tirkiya de ye. Ev tiştekî gelekî pîroz e û Kek Nêçîrvan Berzanî bi rastî jî û Kek Mesûd bêguman yek divê şapo ji war hilde, ew kumê xwe ji war hilde bê her bijîn Ev rihê netewî ku hûn dixwazin têxin hundirê Rojavayê Kurdistan de û wê biparêzin. Belê. Belê gelek sper te behsa eskerê Fransa kir ku ku dixwaze dikare were li wê bi cî bibe lê me behsa ew kê di diva herçend em ji wî mijarî derbas bûne jî behsa pêşmergê roj qet nehatiye kirin di wan ewka de dê dê aqûbeta wan çi bibe em nizanin. Ew gelek dibêjin em ê dixwazin derfetê bidin Doktor Cemal Celal jî dibêjin ya îro belkî ne dema leşkerê roj an jî pêşmergê rojava nin. Yanî wê demek were wê lazim bin wê têkevin derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin li gel YPK li gel leşkerên HSD em bêjin wê karibin herêmê herêma Kurdî biparêzin. Ez bawerim di rojevê de ye hebûna û nebûna wa lê belê belkî ana ni dema wa ye go derbasî Rojavayê Kurdistan bin. Tiştek te anî bîra me Doktor Celal go heger vê meseleyê qebûl neke hikûmeta Şamê meseleyê Kurdî wê şer çê bibe. Ez tu carî yeqîn nakim ku şer karibe şerekî bi Kurda bike. Çima? Îro ro wek te jî anî ziman HSD hejmara wan çekê wan xurtir ji yê yê Şamê hikûmeta Şamê. Illa heger ne Tirkî karibe alîkar bibe. Wexta Tirkî bibe alîkar bi hikûmeta şerê li dijî Kurda wê çaxê Amerîka û Fransa qebûl nakin û bêguman Kurd jî qebûl nakin. Em bi xwe jî divê em berxwedana xwe bikin. Wê çaxê wê leşkerê roj dakevin bêguman wê wî şerî bikin heger heger bi vê fikrî hizir kir û karibe şer bike ez tu carê bawer nakim ku ew şer yanî ji ber ku em hemî dizanin bingeha wî çawa ye û çendî Mossad e û çendî İsraîl cêr plana datînin ez ne texmîn nakim tu carî bawer nakim ku karibe rojekê ji roja şerekî li dijî Kurda rake. Illa heger ne hinek ev çekdarên çekdarên ev ê bêhiş wek Ebu Emşe wek êdî karibin wilo herin tişt nabikin. Û îro min xebera xwend ku hinek eskerên Hesedê hatine kuştin Dêr Zorê û nizan grûpek heye êrîşî wa kirine. Yani erebên henin şofînî henin çek silah di destê wa de ye karin herin eskerkî di wa yê Hesedê bikujin. Yani ev dibe dibe ku çê bibe lê belê şerê giran ege em bêjin hikûmeta şer bijî dijî Hesedê ez tu carî bawer nakim ji ber wê ew bi ser nekevin û te'dak mezin wê lê were. Li wê jî were li Tirkî jî were. Belê. Belê doktor cenabê te çi dibêje ji bo vî dîplomasî çi çi têbiniyê te hene çi dîtinê te hene navbera Fransa û Mezlûm Ebdî û Başûrê Kurdistanê û dîsa Mezlûm Ebdî û ev konferans meriv çawa dikare bi heva girê bide ya ji meriv gelo ew kek heye ku meriv bi heva girê bide? Mamosta girêdana wê weke ku em dizanên Fransa roja îro ew Tirkî weke dibê rikeberî di nava de heye. Çi li Efrîqa bê, çi li Lîbya bê, çi li gelek ciya. Û weke ku me bîst jî gelek cara Erdogan yanî bi tundî û bi nebaşî behsa serokê Fransa kiriye û behsa rola Fransa kiriye. Û Amerîka jî li gor yanî ez tê gihiştima yanî ne gelekî welew gelek gotin hene no wela Trump û Erdogan dostê hevên û rih bi rihên nizanim çi ne rast e. Ne rast e yek carî. Û me dît jî wexta ku wexta ku cara pêşî hat weke dî bû serok û me dît yani çi bi serê Erdogan kir yani bi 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 twitterekî bi bi tweetekê weke dibê yani şixulê Tirkî xira kir. Te fêm kir? û ew jî ne gelekî yani ez ne bû weke dibê bi wê gotinê re me wela dostê Erdogan e wana yani ew dizanin bê Erdogan va salê ku bûye serok çi kiriye. Çi kiriye bi serê you know, çi bi serê Amerîka kiriye, çi bi serê Ewropa kiriye, çi weke dibê çi destdirêjî kiriye di Efrîqa de, weke dibê di Behra Spî de, yanî gelek teşqele û tevlohavî çêkiriye. Vêca ez dibêjim yanî Tirkî hêza wê robro kêm dibe. û ev tiştê gotê serê wî mesela meselen çi perê Tirkî bin çi wek dibê mesela danûstandina ekonomî bê têk çûne gelek diwara de têk çûne û ez dibêjim Amerîka û Fransa û Alemanya û Brîtanya ez dibê teqrîben yekdeng in. û lê yanî dixebitîn êno ku ji wa bê ê çiqa ji wa bê ê Tirkî lawaz bikin ê Tirkî. Weke weke gotî jê re ji wa re weke sînorekî ji Tirkî re dênin. Vê ca ez dibêjim niha ji hemî rexîva ji me Kurda re baş hatiye. Yanî me bawer nedikir bi rastî ev tiştê ku em dibînin û ev konferansê ku çêbû û ev tiştê ku yanî ku çêbûn me di xewna de jî bawer nedikir. Bi rastî di xewna de jî me bawer nedikir ku çêbibin û va çêbûna. Vêca mamoste yanî ez dibêjim yanî weke dibê qederê berê xwe daye ma. Ji ber ev 1000 sal 1400 sala qederê dijî me dijî me Kurda kar kiriye. Yanî ji Çaldîranê bigire ji were weke dibê Lozanê were Sîverê were heta roja îro her weke dibê dûlab dijî me fitiliye dijî me weke dibê weke geriyaye. Vêca ez dibêjim ew dûlaba ya nesîb piçekî weke dibê berê xwe daye me. Berê xwe daye me Kurda û ez dibêjim em Kurd em ê karibin tiştekî baş bi dest bixin û xasten ev mesela ku Îsraîl weke dibê ketiye meselê de bi rastî heger ne mesela Îsraîl bana ez ez weke ta kesekî Kurd ez ê gelekî bi tirs bama. Lê yanî ew gurê Tirk Weke gurekî Îsraîlî jî beramberî wî derketiye û ew gurê Îsraîlî ê alîkariya me bike ne ku ji bo ji bo çavê me yê reş. Ji ber dibînin em miletekî di nêzîkî 50, 60, 70 milyon hene di wê navçeyê de. Ew dizanin weke dibê Îraniya ji bo berjewendiyê xwe serê Şîiya dagirtiye û Îsraîl ê werê şixulê we xira kê. Îsraîl ê werê we gotî navçê hemî ji xwe re ê bibê. Îsraîl wa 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 vêca ev hemî dikevine berjewendiyê me Kurdan e. Heger Îsraîl nebana û dîsa Amerîka bi tenê ba û Fransa bi tenê dîsa ez ê yanî ez ê ne gelekî dilxweş bama. Lê ev mesela Îsraîlî ku ketiye meselê de û dibînê ku Tirkî ku dibê bi temamî Sûrî bixê destê xwe de wê gelekî metirsî ser me bana. Lê mesela ku berjewendiyê Îsraîl gotî dixwazê ku Tirkî nikaribê Bi dilê xwe tiştê bixwaze di Sûrî de bike. Ev hinekî wekî baweriyê ji me re çêdike û Tirkî ê nikaribe heta dawî tiştê xwe dijî me bi kar bêne. Belê gelekî spas. Em ê derbazê xala xwe yê çara bibin eger bînin ser ekranê. Belê. Meha borî Amerîka nameyekî ji Ehmed Şer'a re şand. Di wî nameyê de gelek tişta ji ji Ehmed Şer'a re xwend ku ku xwest ku wana pêk bîne û dîsa jî em dizanin ku Ehmed Şer'a jî hê di lîsta terorê di nav ewkê de Amerîka de hê di wê de wek Kesekî terorîst hêj tê xuyakirin. Lê Amerîka meha borî namekî şand. Di wî nameyê de çend tişta ji şer'a xwest ku wana pêk bîne û şer'a jî em nizanim ka heta niha wana pêk aniye ya wî daxwazî çawa bersiv da, hûn ê bersiva wan bidin. Yekê jî ew bû ku dibêje milîtanên Filîstînî gere di nav Sûriyê de nemîne. Yek dibêje ew Çekên çekên uranyum ku ku di Sûriyê de hebê ewana werine parastin. Dîsa dibêje eskerekî Amerîkî hatiye hatibû kuştin di wextê xwe de gere hestiyê wî cenazê wî bibînin teslîmê wan bikin û her wiha gelekî û ew grûbên terorîst tên di nav Sûriyê de dibê ji wê werine derxistin. Werhasil gelekî tişta rêz kiriye û ji wî dixwaze ez dîsa ji doxtor dipirsim Amerîka vana bi Ji bo çi ji şer'a re dixwaze û şer'a dikare vana pêk bîne di vî demî de gelo çiqas e realîst e? Mamosta Amerîkî şer'e naxwazin. Bi çi rengî şer'e naxwazin. Ew. Û xasten wek gotî Serokê Amerîka Trump gelekî hesasiya wî ji va va hêzê îslamî tundre heye. Vê ca ev weke dê va şerta dênê ber ew bi xwe dizanin nikarî pêk bênî. Û heta ku pêk jî bênî dîsa Amerîka ê li tiştine dî bigerên ku wî wî derxin wî wî ew dizanin heger ev şerh û cemaetê xwe di Sûrî de bimînê ev mesela irhabê mesela Daişê ê dîsa xurt bibe ê bibe serêşayîk ji Amerîka re û ji Ewropa re. Vê ceva tişta dixwaze dibêje wela divê tevayê ecnebî ê ku hatine evê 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 terorist evê ê ku hatine eger çi ji ji îgor bin eger çi çeçanî bin eger çi misrî bin eger çi bin mamoste ew dizanin ew şer'e nikarê wa derêxê ji ber ew in ê ku şer'e Gihane vê astê. Ew in ê ku şer'e weke dî we diparêzin. Ew in heger şer'e çawa karibê dor ku dibêjin yanî dor meselen hinek dibê belkî 30,000 bin, hinek dibê belkî 20,000 bin, hinek dibêjin heta ku 10,000 jî bin. Lê ew şervan in. Şervan na bi sala şer kirine. Li gelek li gelek ciya, li gelek dewleta bi navê Îslamê şer kirine û weke dibê xibreta way leşkerî gelekî pêşve ye û gelekî zanin çawa şer bikin û vêca Amerîka bi xwe yanî dizanê nik şer bi çi rengî nikarê wa wa derêxê û şer nikarê Ew weke dibê ew cinsiya Sûrî ku daya wa nikare ji wa bistênî. Ev pile evê leşkerî ku dana wa nikare ji wa bistênî. Vê ji ev weke yanî şertê Amerîkî weke dixwazê va tişta tiştê ku karibê di rêya wî re bi kar bênî û weke meselen nimûne ew te jî anî ziman Tyson ew nakî journalist e ne ne şervanê Amerîkî bû journalist e ew hatibû Şamê ji bo ku weke bi Romalê bişênê Amerîka ka çi çê dibe ev şerê ku navxweyî yê ku Sûrî çêbûya û ew hatiye girtin dî wextî de vêje kes nizanê ka hikûmeta Sûrî di wî zemanî de ew ew girtiye ka ev ev grûpê terorîst ew girtine ka ev evê ku dibêjin ew ku dibê Evê ka kî ne ê ku wî wextî ew girtina dibêjin divê ûn bizanibin ka çi pê hatiye ka çi serpêhatiya wî çi ye gelo kuştiye gelo girtiye gelo çi ye vêca ew jî ê nikaribin yanî ew çêbûye ne di wextê şer'e de Ne ez bawer nakim şer'e karibê biza yanî cihê wî nas bike ew wî bibînê yanî ew jî ez dibêjim Amerîka vê jî dizanin. Vêca gelek şert û merc li ser wî danîne. Weke dibêjê divê hûn meselen pêkhatiyê Sûrî hemî bihêlin ku ew jî bi we re eger kewne parlemanê de eger bine meselen weke dê yani plê eskerî wergirin meselen Kurd yani gelek tişt hene jê xwestine ino bi kar bînê û jê xwestine şerê irhabê bikê ew bi xwe irhabî ye ê çawa şerê irhabê bikê Yani mêrik bi xwe irhabî ye. Tu dibêjî yekî irhabî were şerê xwe bike, yani çawa şerê xwe bikî? Amerîkî vê jî dizanin. Te fêm kir? Vê jî ev weke dewleteke zilhêj e Amerîka. Amerîka zanê çawa bilîzê mamosta. Bawer ke ev qa şert û mercê ku jê xwestina ê nikaribê yani pêk bênî. Yani tişt ne vala. Niha mesela dibêjin wala gelek tişt em ê bi kar bênin lê mesela evê ecnebî evê ku mera divê em bêtir ser biştexilin. Meselen mesela şerê irhabê divê em bêtir ser biştexilin. Meselen dîtina vî journalistê peyamnêrê Amerîkî divê em ser biştexilin. Yani mesela ew nakê dixwaze wext. Yani şer'e dixwaze wek dê wext ji xwe re bêne errexê xwe. Vêca Amerîkî bi hawar ke Amerîkî ev hemî şert û mercê ku gotikin leystikin dixwarin pê re bilîzin. Amerîkî tiştê ku ez yani ez gihamê de qet wî naxwazin. Qet ku ji Amerîka re weke dibê şûrê weke dibê weke dibê şîrê şêr yanî şêr de ji Amerîka re bêne wî nahêlin. Ji ber îrhabî ye. Yani wî nas dikin. Amerîkiya û girtiya û Amerîkiya û berdaya û Amerîkiya weke dibê ew ew birina û anîna yanî Amerîkî pê re dileyîzin. Amerîkî qebûl nakin îlle Sûrî bibe dewleteke demokratîk û hemî weke dibê hemî reng û hemî kesê pêkhatiyê Sûrî divê tê de weke dibê cihê xwe bibînin. Amerîkî ev şert û merc ew jî Amerîkî jî bi wan re dileyîzin yanî leystika mamosta leystika weka leystika dibê çi ye dibêje leystika pisîkê û û mişk te fêm kir ew ew mesele yani mesela ev daxwaziya Amerîka ev ne hemî ev şert û mercê Amerîka ku pêre pêre dileyîzê bi bi weke dibê Amerîkî jî wext weke dibê wext dileyîzin û şer'ê jî wext dileyîzê. Lê bawerka weke ereb bêjin may seh ila sehîh yani ew tişt çênabê ila ew tiştê ku rast bê ku bingehê wê hebê. Baş e gelek spas dixtor ez ê bêm ba mamosta Elbaqî. Mamosta Elbaqî me behsa çend xala kir ku Amerîka ji şerh dixwaze ji bo ku cezayê li ser Sûriyê ya jî li ser şerh rake çend xala daye pêşiya wî gelo ev xalana Ew ke ku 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 mimkun e ku Ahmet Şer'a bikarbe bikarbe di demekî nêzîk de ya jî demekî bêjin guncaw de van xala bi cî bîne. Her çend gotiye ku me grubekî terxan kiriye ku em ê wî cenazeyê wî ya jî ewkî wî kesî bibînin ew ê Amerîkî bibînin lê behsa tiştê din de tu behsekî nekiriye negotiye ku ku em ê terorîsta ji vir derxin ya jî em ê Filistîniya ji vir derxin ya jî em ê filan bikin bêvan bikin li ser wana jî tu beyanekî Ehmed Şer'a tune cenabê te çi dibêjî? Belê bi xwe heşt xal ji hikûmeta Şer'a xwestibûn Amerîka. Dibêjin duh derket ku pênc xal jê pêk hatinin. Hikûmeta Şer'a qebûl kiriye gotiye em karin va pênc xala pêk werînin. Yek jê meselen ew çekên kîmyawî yê li ser dema Beşar el Esed henin ku em karin ji wan hemîkî xelas bin. Yanî ew çekên kîmyawî li Sûrî nemîne. Û hûn karin ev OPEC bişînin û binerin bigerin hema we dît jî xera bikin bavêjin. A di duwa mesela vî rojnamevanên Austin Tice navê wî Austin Tice gotiye me ana komîtek çê kiriye em ê lê bigerin em me wî dît em ê teslîmî we bikin ew bi an cendekê wî bi. Û Sûriye jî wê dewletek ne xeter be li ser cîranên xwe û bi taybet Îsraîl. Yani ev jî qebûl kiriye. Yani wek şerekî di navbera Sûriye hege em bêjin pêşerojê û Îsraîl tu carî çênabe. Nema çêdibe yani. Û heta ana îro îro tiştek gotibû Amerîka gotibû divê tu îtîfaqiya Îbrahîm Abraham pêk werîne. Yani tu Îsraîl peymana aştiyê di nav xwe de çêkin. Şer'e lê vegerandibû, gotibû heke erdê min li min vegerîne ez ê pê bi hizir bikim, ez ê pêk bînim. Ez bawer im şer'e anînin bi demek katî wê karibin peymaneke aştiyane di navbera Sûrî û Îsraîl de pêk werînin. Hemî mebest ev e, mebesta ev e. A dua mesela hebûna Filistîniya li Sûrî gotiye, Şer'a gotiye ez ê wa kêm bikim û ji ber du kesê wa yê serkirdê wa xistin zîndanê di vê dema dawî de. Yani ew erê ev hebû. Mesela ino mesela siyasî û wek Doktor Celal jî got ino hemû pêkhatiyên an kêmnetewên li hundirê Sûrî divê di hikûmetê de bi û di parlemanê de bi di cihê resmî de bi. Ew dibêje okê Em me qebûl kiriye û me pêk aniye lê bi pêkanîna wan ne rast e. Wa duwa jî dibe em ê çavdêriyê bikin li kar û barê hikûmetê. Eger we baş hûn kar bikin, em ê bûnê berdewam bikin. Kar baş nekin, vê çaxê em ê. Tiştê gol qebûl nekirine, 5 xal qebûl kirine. Tişta qebûl nekirine gotiye Amerîka, Amerîka ji we xwestiye ez ê li Sûrî bimînim çi dema ku teror hebe divê ez şerê wa bikim. Wa gotiye em li ser vê xalê biaxivin wek ku doktor jî got. Mesela nû ev kesên şervanên biyanî yê ku hatinin bi şerare wek mesela doktor got ev ê kesên çerkesîn in, çeçanîn in, navê çi ye ew ê gor in. Gotiye nikarim zû zû dev ji wa berdim. Bes gotî şertek li wa tê nexin nav leşkerê xwe de û tê wa pelên wek dibêjin ofîseriyê nedi wa. Ev gotî okey ez qebûl dikim lê belê wê bimînin li cem min Sûrî. Wê ew wî diparêzin. Ez bawerim ev bûn xalê we ya dua jî gotibû divê Îran ve negere Sûrî yanî hûn derfetê nedin Îraniya ku vegerin Sûrî ev jî xalek ji xala bû ew jî qebûl kiriye şer'a qebûl kiriye di nav wa xala de. Mesela rakirina cezeyan li ser Sûrî Doktor belkî baştir zane li Amerîka dimîne ew biryarek siyasî ye. Bi çûna Beşar el Esed nikarin ew wa cezayan hildin, rakin. Ji ber dîsa divê rûniştinek çê bibe biryarek siyasî dî were heta ku va cezayan li ser Sûrî rakin. Îro hevalkî min li Amerîkayê ew jî telîtana wezîrê yê pera em bêjin yê maliyê çûye Amerîka danûstendinê dike nûka em karibin va cezaya ser me rakin em karibin têkevin borsa cîhanî Sûriya. Got go wek gote jî anî ziman 15 milyon dolar 150 milyon dolar 150 milyon dolar ez birim wê Qetar û Siûdiyê ji dêvla Sûrî bide bide Amerîka deyn li ser hebûn. Wekî dî jî hêdî hêdî wê ev mesela malî, mesela pera wê hinkî vebe li ser Sûrî bes bi şerteke, şertê şert û mercê wa çi yî wê ew pere wexta werin Sûrî wê netêxin destê hikûmeta Sûrî wê ew pêk bînin ji bo projeyên ji bo milet projeyên ji bo milet yanî ew karin mesela tişta ava bikin medrese bin, dibistan bin, nexweşxane bin, rê bin ew ji bo vî hawî wê karibin bikin. Dîsa me got yanî ev mesela rakirina va cezeyan li ser Sûrî mesela biryarek siyasî ye. Hikûmeta Amerîkî zû zû qebûl nake ille go Doktor Celal jî got wê şert û mercên gelkî tund li ser bi şer'ê bihêle da ku peymana di navbera xwe û Îsraîl çareser bike. Ev mesele hemû Belê gelek spas mamoste em ê derbazê xala xwe yê pênca bibin hema li wê bisekine ez ê wan pirsa ji te bikim. Ha kerem bike. Zanî çendekî berê civînekî dewletên neteweyên yekgirtî hebû. Di wê de berpirsê dervayê hikûmeta Şer'a navê wî Şêbanî çi Şêbanî nayê bîra min li wê bû. Şêbanî. Belê. Û di wê di wê de tiştê ku bal kişand ala nû ê Sûriyê wek ala Sûriyê li wê kete nav alên hemî ew neteweyên ku endamê wê derê ne li wê de hate qebûlkirin û her wiha li wê Ger Peterson û Şêbanî bi xwe jî gelek gotinên ew kiribû ku di wê de me behs kir, serî de me behs kiribû ku di wê de behs kiribû ku ew ê mafê Kurda bi giştî di nav destûra Sûriyê de were bicîkirin, behsa wî jî kiribû û ger Peterson jî helbet di derbarê Sûriyê de axaftinekî kiribû, li gor te tu yê çawa şîrove bikî? Belê li wê paregeha dewletên navnetewî tiştekî gelekî balkêş çêbû Kek Mîrza. Destpêkê serokê wê paregehê an jî encûmenê em gem bêjin derfet da Geir Peterson ku hûn wê axaftina xwe bêje. Aleten Geir Peterson her demekê ji demekê raporta xwe pêşkêş dike ka çi çêbûyî li Sûrî, çendî pêşketin çêbûyî, çi xerabî çêbûyî hemî tînî ziman. Tiştekî gelekî balkêş bû ku Geir Peterson Mamoste Geir Peterson em bêjin ku berpirsê ya jî nûnerê Yekîtiya Mileta li Sûriyê ye eva 12 13 sal e li wê ye û hê jî li wê ye bira wî jî beşdarmanê me bizanbin em paşê derbas bikin. Belê Geir Peterson nûnerê dewletên navnetewî bo melefê Sûrî bo kêşa Sûrî. Wî tiştên gelekî baş gotin derbarî Kurda. Got Kurd min gelek Kurd dîtinin li Sûrî daxwaza we ne navendî ye, divê heger çê bibe pêşerojê sîstema rejîma Sûrî divê ne navendî be. A duwa divê mafê Kurda bê misogerkirin di destûrê de û divê Kurd têkevin hikûmetê de û di nav perleman jî heger çê bibe divê têkeve û navê we destûrê de bê çespandin mafê we. Ev Gêr Pêterşon li hemberî Şêbanî got. Û got gelek tişt çê bûne li Sûrî heta em jê nerazînin ev kuşt kuşta ama ya li hundirê parava nav Erewiya de wekî dijî ew hikûmeta ku hûn dibêjin we çê kiriye û gelek pêkhatî nava de nin ne rast e. Weş xwer însan in anîn we xistin nav xwe de. Aramî li gelek ciya li Sûrî tune ye. Tiştê balkê jî got, got miletê Sûrî 99 sedî eyn wiha got, di belengaziyê xwedî dibe welatek gelekî feqîr e û divê em piştevaniya wê bikin di vê meselê de. Piştî wê yanî şere ez bêjim şere Şêbanî Esad Şêbanî wezîrê ji derve yê ana yê katî li yê Sûrî ji ber cara yekem diçe New York divê ala wê wê hikûmetê bê hildan. Ew hikûmet al hek guhertî ji ber vî hawî Şêbanî cara yekem dire New York ji ber vî hawî ala Sûrî ya nû hat hildan. Ya di duwa Şêbanî dema ku gotina xwe xwend gotina wî nivîsandîbû. Ewî nizanîbû ku Geir Peterson wê gelek poxên wiha derxe. Rabû gotina xwe wek ku hatî nivîsandin jê re xwend. Tiştê ku got ku me gelek tişt kirinin wek ku dibêjin cîhan anî buharê anî buhar anî cîhanê yani tiştên gelekî bi ser xistî di va çar meha de kirinin. Û tiştê got ku cara yekemîn ku zeîmekî Kurda yanî serkirdekî Kurda ziyareta Şamê dike. Yanî ji wa weyê bi vê gotinê serkeftineke ev mesela ku Meslûm Ebdê çûyî Şamê û peyman li çê kiriye. Yanî tema hemî tiştê ku gotin sexte bûn. Gona hemî pêkhatiyane di nav me de ne, di nav hikûmetê de ne û her hikûmet Kurd jî henin û Elewî jî henin, Durzî henin ew ew yek her yek wezîrek daybûn wa ew xelkê nêzîkî wa. Ew jê weyê karibe bi va gotina henekê xwe bi vê paragehê bike an jî encûmenê bike ya dewletên navnetewî ne wela va min gelek tişt kirinin û kerem kin û tiştê ku got mesela Îsraîl got Îsraîl em naxwazin şer pêr bikin yanî got ji erdê me derkeve baştir e bela gefal me neke îro ro em dewletek zeîf in yanî tiştên wiha gotin lê belê gelek digot va çar mehan me tiştên gelekî balkêş kirinin Ev kesên ku serdana me dike meseleyê diplomasî jî ew tiştekî serkeftineke ji bo me. Ez bêjim yanî ew di wê rûniştinê de her du nerîn hatin xuyakirin û nerîna Geir Peterson balkêştir bû ji nerîna Şêbanî ji ber Şêbanî wê bibe ders jê re ku carekê dî here wê paregehê û rûnê Wê hesabê yekî wek Geir Peterson bike ku poxê wa derxe û eybê wa derxe. Mamoste tu zanî tu zanî ku Geir Peterson deh heb civîn ji bo destûrê çêkiribû. Di wan deh heb civîna de yek gotinekî li ser mesela Kurdî neaxifîbû. Ji bo wî ev beyana wî yê niha gelekî balkêş e. Divê temeşevanê me wisa şîrove bikin û ez ê biçim ba dixtor ka ew çi dibêje ji bo vî mijarî kerem ke dixtor. Berî ser cem textor ez dixwazim gotinekê bêjim. Yanî dema got Geir Peterson ev mufawedat danûstandina li Cinêfê got çêdibû rewşek taybet bû. Yanî wê çaxê Esed hebû, hikûmetek diktator bû, nûnerên wê diktator bûn, ti car gav li pêş nedixistin. Îro rewşek din e, îro rewşa Kurda berbiçav e, dewletên navnetewî hemî piştevaniya Kurda dikin û ew ew wek dibêjin kaxeza herî xurt îro ro di ser meydana Sûrî Kurd e. Belê belê mamoste lê lê ew çax jî dîsa Kurd eynî Kurd hebûn dîsa eynî kêşe problema Kurda hebû lê ewî nedikarî li wê bîne ziman ez behsa wî dikim. Dibe. Tamam. Belê. Doktor cenabê te çi dibêje? Pênc deqê me maye eger bikarbî li ser vî mijarî gotinê te hebe kerem ke. Ma jê çi bêjim? Çûna wî çûna wî wê dê yanî ne tiştekî wilo bi heng û ding bû yanî ew çûna wî herê ku meselê wek dibê rûyê xwe spî bikin ino vaya em Ev se çar heyva em em hukimraniyê dikin û hemî tiştê ku ji me tê hatiye xwestin em me kiriya. û em em ê bine demokrat û em ê mafê hemwelatiya bidine wa û zanim çi û dinya dizane yanî hemî dizanin û gotinê wî bêtirî ne rast in yanî dixwaze weke di rûyê xwe spî bike rûyê weke dibê şerh û hikûmeta şerh û spî bike û em vane wane wane lê ew dizanin yanî tiştekî gotî rastî nabêjin û ew dizanin weke dibê xelfiyeta wî jî weke ya şerh xelfiyeteke misilmaniya û teroristiya û yanî yekî terorist werê di baregeha navnetewî de tiştekî bêje kî ê jê bawer ke yanî weke weke Bexdadî û herê bibê weke wezîrê derve û herê wê dê biştexilê û axaftinê bikê vêca mamosta yanî tevgera wa gotinê wa tiştê wa hemî dinya dizanê û valana û dizanê terorist in û dizanin kêr nayên ku bimînin û hikûmraniyê li Sûrî bikin û ya baş me Kurdara ku ev kes in. Ji ber ev kes heger kes ne demokrat bana û kes ne weke ku ku dixwazin û û bi navê demokratiyetê û hatibana û mesela Kurdî weke dibê tiştekî gelekî hindik dabana wa tefêm kir. Hinekî ji me re ê zor bana, gomekarî bana em weke divê beramberî wa em tişta bikin. Lê ya baş ino ev weke divê rejîmeke weke divê ji irhabiyetê hatina, ji kuştinê hatina, ji tiştê xirab hatina yanî Ji me Kurdan re xweştir bê, em ê karibin bêhtir tiştê xwe di rêya wan re bi kar bînin û em ê karibin alîkariya Amerîka û Ewropa û weke dibê dinya ku ev kesê ku pêşketî ku li pişta we bisekinin û alîkariya me bikin. Ji bo ez dilxweş im ku şer'a niha ez dilxweş im Goşêbaniya ez dilxweş im ji ber evnakê hemî ê ji me re bibina weke piştgirtî. Ji ber ku em bi insana re em ê danûstandinê bikin ew insan weke dibê qaxeza wan reş e li ber li ber çavê dinyayê hemî. Illa insan weke dibê hindik weke Tirkî, weke Qeter, weke evê ku dixwazin weke dibê berjewendiyê xwe di Sûrî de bi kar bênin, weke di piştgiriya wan dikin. Wekî dî miletê dinyayê hemî wan nas dikin û naxwazin ku bimînin. Vêca bo re dileyîzin heta weke dibê wextekî guncaw bê planê xwe dijî wan bi kar bênin. Belê gelek spas birêz Doktor Celal Mele Hecî ku îro beşdarê bernama me bû û bi şîrove û dîtinê xwe bernama me dewlemendtir kir. Em gelekî spasê cenabê te dikin, tu bi xêr hatî. Bi hêviya carekî din ku em hev bibînin û her wiha mamosta Elbaqî carek din spasê cenabê te jî dikim. Bi wan bîr û boçûnên te yên ku te pêşkêşî temaşevanê me kir. Eger gotinek wê dawiyê tune be em ê bernama xwe li vir biqedînin û ji mêvanê xwe. Belê. Gotina min dawî mamosta ez geşbîn im. Ez gelekî geşbîn im. Yani berî berî konferansê ez ne gelekî geşbîn bû rastî yani ez ne geşbîn bû û min nidizanî berê wa bi ku ve bê. Lê piştî vê konferansê ez gelekî geşbîn im û miletê me jî geşbîn e û em bi hêz in. Em weke dibê hêza me leşkerî weke berî hame gotî heye, hêza me siyasî heye, hêza me û gotî miletê dinyayê hemî Bawer ke êl pişta me bê û em ê bi xurtî karibin tiştê xwe bixwazin û pêk bînin û bere miletê me dilxweş bê û saeta we xweş ku ev te re ma û mamosta Ebdulbaqî re ma bavê Îmaniyê Delal. Zor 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 spas. Tu sax Doktor Celal spas ji bo te jî kek Mîrza. Em ê spasiyekê ji bo temaşevanên xwe bikin. Bi rastî gelek komentar nivîsandibûn. Belê. Yani me hewldan da ewro bi rengekî ji renga em hineka bixwînin. Ez hêvîdar im ku dilê wan nemîne û careke din jî li gel me bin û me tiştek baş pêşkêş kiribe. Belê. Belê em carekî din konferansê pîroz dikin, hêviya serkeftinê ji wan dixwazin û divê em bizanbin ew biryarê ku em girtine wextê ku bikeve jiyanê dibe biryar, dibe serkeftî. Em ê wisa bi ser bikevin. Hêvî û daxwaza me ji wan heye ku bikaribin wana bi şêweyekî aqilmend, şêweyekî netewî, niştimanî di di ew ê xwe de bînin ziman û bikaribin wana bi dest bixin ku miletê me jî bigihîje mafê xwe, welatê xwe û her wiha hemî tuwanayê xwe. Carek din em spasê we cenabê we dikin û spasê temaşevana dikin. Her wiha spasê Newroz dikin ku eva du saet e dîsa li pişt perdê îdara me dike. Heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Şev baş. Şev baş.